Ey rahîb her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Naşikê û danayê to bê zeman. Kes ne Kurdin mirin Kes ne Kurdin mirin Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêrdikin xwînadiyan me darişan Sêrdikin xwînadiyan me darişan Kes ne Kurdin mirin Kes ne Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û keywit revin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes ne Kurdin mirin Kes ne Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Bab xwîn neşîn dikin tacê cîhan Bab xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne Kurdin mirin Kes ne Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda. Can feda ne can feda her can feda. Bînerên hêja û delal êvara we bi xêr û xweşî bê. Dîsa em bi we re ne û xeleka me ya nû ya programa me Ziman û Jiyan em bi hêvî ne ku em bi hev re demeke xweş derbas bikin. Destpêkê de em herdem û îro jî em spasiya hevalên xwe yê kontrolê dikin Ebdulbaqî Huseynî û Xurşîdê Elêwî û em bi xêr hatina we hemiya dîsa dikin. Xeleka me ya îro taybetmendiya wê heye ji ber li ser ziman e, ziman ve girêdayî ye û ez bi bawer im belkî mijara xeleka me jî mijarekî nû e li ser me hemiya heke ez bi bawer im belkî çendek ji me hinekî jê zanibin lê bêhtirîn ji me wê tiştên nû di vê xelekê de bibihîzin. Em ê bi hev re bi xêr hatina mêvanê xwe yê hêja Xalid Cemîl Mihemed bikin. Tu bi xêr hatî mamoste Xalid? Ser çava hûn jî bi xêrê hatin gelek silav û rêz ji we re. Zor spas. Navê mijara me ya îro bîrokeya standardkirina zimanê Kurdî ye. Wê mamoste Xalid wê berfireh li ser me ser mijara xwe wê biaxivê lê ji berî em derbasî mijara xwe ya xelekê bibin duh bîranîna koçkirina nivîskar û zimanzanê Kurd Rezoyê Osêbî. Ji ber vê yekê belkî hûn bipirsin her dem em di mêvana tînin me xwest dîsa em mêvanê xwe yê hêja Xalid Cemîl bînin. Xwedê ji xwe temenî wî dirêj bike heta ku her demî berhemdar bê û mêvanê doyê wê nemir Rezoyê Osêbê me xwest em hinekî li ser biaxivin, li ser jiyana wî û piştre em ê derbasî mijara xwe bibin. Rezoyê Osê yan jî Ebdirizaqê Osê. Di sala 1950 de li gundê Dekşoriyê li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye û xwendina xwe li wir derbas kiriye heta ku bûye endizyar. Di sala 1970 de bi dest nivîsandinê kiriye, nivîsandina Kurdî û Erebî. Bi rastî Çima niha em li ser Rezoyê Ûsê sekinîn em rawestan? Ji ber ku keda wî di zimanê kurdî de pir e û gelek tiştên baş kirine. Ewî helbest nivîstiye bi kurdî, helbesta nûjen û ya kevneşop. Wî şano nivîstiye, wî berhem berhemên din nivîstine, çîroka kurt nivîstiye. Wî gotarên cor bi cor nivîsne, ew wî bi hevalên yê xwe re kovar û rojname bi kurdî damezrandine wekû kovara Pirs û ya Stêr. Rezoyê Osê gelek xizmet ji zarokê kurda re jî kiriye. 5 pirtûk çîrok û helbestên zaroka dane hev li ser folklor sekiniye. Rezoyê Osê ne tenê li ser van mijara li ser mijareke gelek giring jî rawestaye û pirtûkek li ser rexneya wêjeya kurdî jî çêkiriye û Tişta belkî piranî gelê me zanin tişta herî baş ya Rezoyê Osê tevî va tişta di temenê xwe yê hemî de ji destpêkê heta dawî ew keseke weko em dibêjin rihsivik bî, mutewadi bî gelek gelek xizmet dikir û gelekî alîkarî bi nivîskarê me jî di wê demê de kiriye û bandora wî li ser we hebî. Niha ez hinekî li ser axivîm û em ê dîsa bi xêr hatina mamoste Xalid bikin. Ew jî wî jî xwest wekû hevaleke dilsoz çend gotina li ser Rezoyê Osê biaxivê. Fermo mamoste Xalid. Spas mamoste Narîn, gelekî spasiya te dikim. Û bi vê helkefta yazdemîn salvegera koça dawî ya Nemir Rizoyê Osê ez sersaxiyê ji hemû gelê Kurd re û ji malbata wî re dixwazim û bi rastî kesên weke Rezoyê Osê ne tenê di rojeke weke îro de yan jî di salvegera bîranîna wî de bê bibîranîn lê pêwîst e ku di her çirkeyekê de, di her xulekekê de, di her saetekê de, bi jimêrekê de kesên weke Rizo neyên jibîrkirin. Jibîrkirina Rezoyê Osê tê wateya ku em miletê xwe, zimanê xwe, kesên dilsozê xwe ji bîr dikin. Ji ber vê em dibînin ku bi hezaran kes, bi dehên hezaran kes yên ku îro Rezoyê Osê bi bîra xwe tînin ji ber ku bi rastî hêjayî ku em wî ji bîr nekin û hêjayî wê hezkirinê. Ew binema û ew prensîpên ku li cem Rezoyê Osê hebûn, ew bihayên mirovayetiyê ku li cem Rezoyê Osê hebûn, em hêvî dikin ku bêhtir li cem me tevdan peyda bibin, ji hezkirinê, ji dilsoziyê, ji kurdperweriyê tev de nîşanên mirovahiyeke gelekî astbilind bû li cem Nemir Rezoyê Osê. Ev xeleka han bi xwe jî ez ji cem xwe Eger hûn rê bidin me ez diyarî canê mamoste mamosteyê hêja Rezoyê Osê dikim û em weke wefadarî û dilsoziyekê jî ji Rezoyê Osê re em dixwazin îro ji ber ku doh salvegera koça wî bû em îro li ser zimanê kurdî biaxivin ew mijara ku Rezoyê Osê bi salan ji jiyana xwe di ber de derbas kir û jê re terxan kir û ji xweşiya Ewropayê hat vegeriya li Rojava li Qamişlo jiyana xwe derbas kir heta koça dawî. Ev jî tiştekî gelekî balkêş bû li cem kesekî wek Rezoyê Osê ku bêhtir ji pênc şeş zimana dizanîbû û ma li Qamişlo heta roja dawî. Ez spasiya we jî dikim ku we ew jî bi bîr anî û em ê vegerin mijara xwe. Zor spas mamosta Xalid wek ku te gotî bi rastî ku em em dehê dehê xeleka û semînara li ser Rezoyê Osê çêkin û her ro. Ku em li wî bîr bibîn, bîr bînin, bi rastî em nikarin dilopin ji mafê wî bidinê de. Em sersaxiyê ji malbata nivîskar û zimanzan Rezoyê Osê re dixwazin û ji gelê me, tevayê gelê me re. Em ê niha dîsa vegerin mijara vê xelekê. Wek me gotî navê mijara xeleka me bîrokeya standartkirina zimanê kurdî ye. Mamosta Xalid Hema em ê ji sernivîsê em ê dest pê bikin. Çima bîroke ye û ne standarkirin e û gelo standarkirin ne baştir ba ji bîrokeyê? Gelekî spas. Ji xwe pirseke gelekî girîng e ku di vê mijarê de, di vê babetê de bê pêşkêşkirin. Di pêvajoya vê mijarê de eger behsa standardkirina zimanê kurdî bê kirin, ya baştir ew e ku bi bîrokeya standardkirina zimanê kurdî bê binavkirin. Ji ber ku di praktîkê de eger ew prose têkeve warê cîbicîkirinê ya baş ku eger kete warê cîbicîkirinê ya baş ew e ku em nav lê bikin ber bi standardkirina zimanê kurdî ve. Ji ber ku hêj negihiştî wê qonaxa ku em nav lê bikin standardkirina standardkirina zimanê kurdî weke ku pêwîst e bi kar hatibe û bi serî bûbe. Lê heta niha ti gaveke fermî, praktîkî, kirdarî di vî warî de nehatiye avêtin, tenê maye li ser asta di asta bîrokeyekê de û tenê jî maye dema ku em dibêjin standardkirina zimanê kurdî bi vî navê mezin naxwe em em lê dinarin ev proseya han weke diruşmekê, diruşmeke handanê ye ji tê diyarkirin û tenê dilxweşî û xweşkirinê ye ji wan kesên ku dilsozî standardkirina zimanê kurdî ne. Lê belê ev mijara ku em behs dikin hêjta hêj negihiştî wê asta ku bibe standardkirin weke prose lê tenê maye heta niha weke bîroke, weke fikre, weke wêneyeke wêneyekî hişmendî ji vê mijarê re ku di hişê mirovê Kurd de ye, di hişê kesê Kurd de ye yê dilsozê zimanê Kurdî ye. Êdî ev mijara ku girêdayî standardina standardkirina zimanê Kurdî mijareke tenê di hiş û di hestê mirovê Kurd de maye, neketiye warê karanîn û praktîkê de. Lê dema ku em dibêjin standardkirin bi xwe naxwe em dibêjin zimanekî yekbûyî, zimanekî li gorî rêsayan, li gorî yasayên zimanzanînê hatiye komkirin ku li ser asteke ciyografî, li rûberekî ciyografî berfireh û di nav gelek zarav û şêwezaran de tê têgihiştin, em wê çaxê dikarin bêjin standardkirin yan jî zimanekî standardkirî. Êdî niha hêj Kurd negihiştine qonaxa ku bibêjin standardkirina zimanê kurdî, ne jî di wê qonaxê de ne ku bibêjin ber bi standardkirina zimanê kurdî ve û ev yek ji şaştiyên ku gelek lêkolîner dikevinê ku dibêjin standardkirina zimanê kurdî ji ber ku di praktîkê de tiştek tune navê wî na standardkirin. Belê mamosta Xalid bibore bi rastî ez ji berî ez em derbasî mijarê dibin her demî ez li ser kurtejiyana mêvanê xwe diaxivim bibore em li ser ya Rezoyê Nemir Rezoyê sê axivîn min jî xwe ji bîr kir ez ê ji berî em herin pirsa doyê ez ê hinekî li ser te biaxivim ew bi xwe em li ser te jî çiqasî biaxivin wê hindik bê. Xalid Cemîl Mihemed nivîskarekî Kurd e, di warê wergerandin û lîkolînên wêjeyî û zimanî de kar dike. Berhemên wî bi her du zimanên kurdî û erebî ne. Bawernameya wêje û zimanê zimanê erebî ji Zanîngeha Helebê wergirtiye û di salên dirêj bûye mamosteyê zimanê erebî jî li Qamişlo û li Dora Qamişlo. Niha li tora medyaya Rûdawê jî kar dike. Wergerê di navbera kurdî, kurmancî, soranî û erebî de dike. Berhemên wî bi kurmancî û erebî hene, ji wan pirtûkek fêrkirina zimanê kurdî bi hevbeşî û bi sernavê pirtûka Min û du pirtûkî wî bi erebî jî hene û pirtûkek herî herî giring jî heye di sala 2006 de wî çap kiriye û weşandiye li ser melayê. Cezerî çûwe helbestên wî bi tîpên erebî yan jî wek em bêjin aramî wergirandine tîpên latînî. Heta niha jî ew karê wî berdewam e, wergera romana qubaniyên gunehkariyê ya romannivîs Heysem Hisên ji erebî wergirandiye kurmancî û hejmarek ji destnivîsê wî û lêkolînê wî hene. Em bi hêvî ne di dema bê de bên çapkirin û weşandin. Belê mamoste em ê dîsa berdewam bikin. Me xwest hinekî ku te nas neke hinek zanyariya li ser te bizanin. Dîsa em ê vegerên li ser pirsa xwe bikin gelo ev mijar tenê bîrokeya yan jî proseyeke dibe ku di pêşerojê de pêk bê û wê çawa tê karibî çawa pêk bînî? Baş e, dema ku em dibêjin standardkirin ew xwe peyva standard eger em bên em bi zimanê erebî behsa wê bikin tê wateya gelek wateyan distîne. Gelek hevwateyên wê hene. Yek jê tu bêje ev zimanê ha zimanekî standardkirî ye ango miyarî, qiyasî, qaîdî, fesîh yan jî nîzamî, nemûzecî, muterid, sewî, muwehed. Ev hemû ev wateyên ku hene peyva standard van wateyan dide. Û dema ku em behsa zimanê kurdî bikin ku zimanekî standard be, Wekû tê xwestin bibe zimanekî standard, tê wateya ku zimanekî miyarî be, qaîdî be. Mebesta me ji vê çi ye? Ev gotinên erebî ku ez nav dibêjim, yên kurdî jî li beramber wê hene. Ji xwe Belê, bibore mamosta Eyner ji xwe min ê bi erebî jî gotiba. Yanî navê sernivîsa te bi erebî Fikret Miyariyet El-Luga El-Kurdiyê. Fikret Miyariyet El-Luga El-Kurdiyê. Belê da em baş bizanibin. Belê. Ji xwe em ê behsa vê nabikin. Çi mebesta me jî jê ye? Miyariyet el-luga el-kurdiye em zimanê kurdî ji bo ku em bihêlin bibe zimanekî hevgirtî, zimanekî yekbûyî pêwîst e ku ev ziman ber bi standardkirinê ve here ango miyariyetê we gunav lê dikin. Ew miyariyet ango rêzimanek, rênivîsek, rêsa jê re bêne danîn, qewaid jê re bêne danîn ji bo ku ev prose têkeve warê cîbicîkirinê de. Lê Ev standardkirin bi xwe pêkanîna wê jî proseyeke girêdayî bi çend mercan ve, bi gelek mercan ve girêdayî ye. Ev standardkirin bi xwe dema em behs dikin, mebesta me jê ew e ku hejmarekê ji zaravayan, ji lehecatan, diyalektan, ji devokan li xwe bigire, hejmarek ji zaravayan li jêr sîbera wî zimanî hebin. Dema em li zimanê kurdî dinerin, em bala xwe dine ku zimanekî wiha wekû niha em dibînin di zimanê erebî de, zimanê erebî heyî yê ragihandinê, yê perwerdeyê, yên dibistanayê, yê sazî û dezgehan, yê hikûmetên welatên ereban in, lê li di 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 warê xwecihî de, di cografya de, di di bazarê de ew ziman nayê bikaranîn. Ev zimanê pêwîstiya kurdan pê heye ji ber ku ew jî gaveke ber bi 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 yekbûnekê ve, yekbûneke neteweyî ve. Êdî ew ziman dibe çi? Dibe zimanekî nimûneyî. Ew zimanê nimûneyî ku bikaribe bêhtir ji zaravekê, zaravayekê, bêhtir ji devokekê li xwe bigire û bi awayekî bi awayekî ku ew rêsa, ew qewaid, ew rêsa bibine bingeha zimanekî sîstematîkkirî. û giştgir be. Giştgir be mebest jê çi ye? Ne ku wê wan zaravayên ku hene têk bide û ji nav bibe. Lê belê wê girêdanekê di navbera wan zaravayan de çêke, zaravayên kurmancî, şêwezarên zimanê kurmancî, mebesta me jê lehecat in, diyalekt in. Êdî dema ku ew rêsa bêne danîn û em nav lê bikin meyeret el-luga, standardkirina ziman wê çi çê bibe? Wê yekkirinek di nav di pîvanî wek dibêje yanî tewhîd miyarî qiyasî di navbera wan rêsayan de çê bibe wiha jî wê bandoreke wê ye erênî li ser şêwezarên vî zimanî hebe. Êdî Dema em behsa zimanê standard dikin, em behsa çi dikin? Em behsa civakekê dikin. Ew civak civaka em nav lê dikin civakeke navê wê civaka Kurdî ye. Ew civaka Kurdî dan bi vê yekê de yanî lê min Kurd tê îtîrafê bi vê bi vê sîberê dike. Ev sîbera ku em nav lê dikin zimanekî ku ji hemû zaravayên Kurdî li xwe bigire û bibe wek seywaneyekê ku ew zarava tev de li jêr wê seywaneyê kom bibin û bicivin. Û di nav de jî hemû ew ne tenê zaravayên sereke, şêwezarên sereke, lehecatê reîsî, lê belê ew devokên ku di hundirê wan zaravayan de jî hene, ew ziman û devokên xwecihî, mehellî, lokalî yên ku hene, dema ku ew zimanê standard nebe, bi demê re, bi pêvajoya demê wê ji hev dûr bikevin, wê wê navbirîn di navbera wan de çêbibe. Lê dema ku em dibêjin bila zimanekî kurdî yê standard hebe, nayê wê wateyê ku em dibêjin bila ew ziman bibe zimanê bazarê, ew ziman bibe zimanê danûstandina kolana kurdî. Lê mebest jê ku em bikaribin bigihêjin zimanekî, em wî zimanî bi awayekî sîstematîk Di dezgehên fermî de, di ragihandinê de, di perwerdeyê de, di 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 astên fermî de, di danûstandin û peywendiyan de em bi kar bînin weke çawa ku li cem Almanan, li cem Îngilîzan, li cem Ereban, li cem Çîniyan ev tişt ne tenê ji bo Kurda lê belê hemû miletên ku hene xebitîn di vî warî de ji bo çêkirina zimanekî standard ku wan zaravayan li xwe bigire û ne merce ne merce ku ew zimanê standard bibe zimanê kolanê û zimanê bazarê. Dema dema em em bêjin mamosta Xalid dema em bêjin em werin li ser bandora vî zimanî li ser zaravan yanî çi bandorê lê dike? Ji xwe em ê niha em ê baş behsa vê na jî bikin. Pêwîstiya ev bîrokeya ku niha em behs dikin hêj em di sernavê de diaxivin pêwîstiya pêkanîna wê bîrokeyê ango pêwîstiya cîbicîkirina praktîzekirina wê bîrokeyê pêwîstiya wê bi çi heyî pêwîstiya wê ne bi diruşman û sloganan e. Em bêjin de bijî zimanê kurdî û zimanê kurdî baş û zimanê neteweyî û nasnameya me ye. Ez dibêjim pêwîstiya me ne bi vê yekê heye. Pêwîstiya bîrokeya standardkirina zimanê kurdî bi planan heye. Planên zanistî, xutet ilmiye, planên zanistî bi bernameyan heye, bi pêkanîna gelek merc û binemayan heye ji bo ku em bikaribin vî zimanî têxin warê cîbicîkirinê, ew ziman alîkar be ji bo ku em bikaribin karekî tê de bikin. Mijara standardkirina zimanê kurdî ku gelek caran û ji aliyê gelek kesan ve hatiye gotûbêjkirin. Gelek cara em dibihîsin ji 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 sala 1932 an di hejmara deha ji Hawarê de Mîr Celadet Bedirxan bi xwe behsa vê mijarê kiriye. Lê gelo heta niha ev piştî ku bêhtir bêhtir ji sed salî di ser re derbas bûye ka çi gava praktîkî di ber vê mijarê de hatiye avê di ber vê bîrokeyê de hatiye avê avêtin û kirin. Tiştê ku îro em dibînin ev kar û xebata ku niha îro em dibînin bi piranî bêhtir dikeve warê hêvî û arezû û xwestekan. Tenê rexebat in, arezû ne. Dimînin bêhtir li benda rasthatinê, sutfe. Eger bi rasthatin tiştek hate kirin, çêkirina zimanekî standard ne bi rasthatinê tê, ne jî bi slogan û diruşman tê. Û ev karên ku têne kirin, bi piranî karê ku têne kirin ketine çi warî de mamoste Narîn? Ev karê ku têne kirin bêhtir ketine warê festîvalan. Em di bala xwe didinê dibêje li filan deverê, li Washingtonê, li Stenbolê, li Diyarbekirê festîvaleke standardkirina zimanê kurdî çêbû. Yek dikeve wê hizrê di gelo gelo piştî vê konferansê yan vê festîvalê gelo wê zimanê kurdî bibe yek? Bi rastî ev tiştek xewn e. Em di xewnan de ne bi vî awayî. Çêkirina yan jî kar û xebat di ber standardkirina zimanê kurdî de ne bi festîvalayê ku tu sed kesî bîne tu tu 20 30 hezar dolar li wan xerc bike tu bêje vay ez kar dikim di ber standardkirinê de. Ne bi vî awayî ye. Karê rasteqîne ku bê kirin ne bi anîna nivîskar û helbestvan û rewşenbîr û rojnamevanan e. Komkirin û civandina rojnamevanan di van festîval û konferansên girêdayî ziman û zimanzanînê û girêdayî girêdayî van karên pisporî ne bi van kesan tê. Ne her kesê ku helbestvan be li gel rêzgirtina min ji wan re dahêner in, mubdi in, rast e. Lê gelo her helbestvanek dikare behsa hûrgiliyên zimanzanînê bike û rêsayên zimanzanînê û di warê lenguîstîkê de, fonetîkê de weko bêje di warê peyvsaziyê de, di hûrgiliyên rênivîs û rêziman de dikarin biaxivin? Nikarin biaxivin. Festîvalên me tenê mane ji bo kombûnê û em ê herin du roj, sê roj, çar roja li otêleke pêncsteyrik li hev kom bibin. 50 60 kesî bicivînin yek nivîskar yek medyakar ev ne karê wan e. Ev kar karê standartkirina zimanê Kurdî, karê pêşxistin û geşekirina zimanê Kurdî karê kesên pispor û şareza ye. Kesên ku bi rastî pisporiya wan di vî warî de heye êdî ji ber vê yekê ez dibêjim hê jî ez behsa wê yekê dikim ez dibêjim standartkirina zimanê Kurdî tenê maye di warê bîrokeyê de weke fikre wê dilsozî û dilxweşiya me wê wê dilxwaziya me wê wan arezûyên me rexebatê me derdibirîne rast e. Lê gelo ew kombûnên ku di wan festîval û konferansa de çêdibin tevî ku ez ne bi nerênî lê dinarim lê lê ez nabêjim ku bi pîlan hatin diçêkirin na lê gaveke şaş e. Ew man ew westan û mandûbûna ku tê kirin di vî warî de û ew perên ku pereyên ku tên xerckirin di vî warî de bidin pênc kesên şareza di zimanê kurdî de bera kar bikin di nav çar dîwaran de bê qerebalix û bê qehwe û bê çayê û bê derkev utêlê û ji utêlê dakev bê van kobûna ji ber kar di ber ziman de ne wek tu tu ahengekê li dar bixîne tu bêje em ê derkevin ahenga cejna Newrozê em ê roja Newrozê bi kar bînin. Ne bi vî awayî ye. Ji ber vê yekê ez dibêjim Ji bo gihiştina bi zimanekî standardkirî, bi zimanekî hevgirtî û pêşketî di asteke bilind de ku hemû şêwezar û zarava û devokên zimanê kurdî sûdê jê werbigirin û di heman demê de jî ew zimanê standardkirî jî sûdê ji wan zarava û şêwezar û devokan werbigire, pêwîst e ev erk bê spartin bo kesên şareza û pispor di vî warî de û gihiştî bin di vî warî de, kesên akademîsyenî ku zana ne di warê ziman de. Êdî ne her kesê ku dizane bi kurdî biaxive yan her kesê ku dizane bi kurdî binivîsîne bû zimanzan û wê bê li ser mijara standardkirina zimanê kurdî biaxive. Weke mînak ez dikarim bibêjim 400 milyon insanê erebî heye baş e naxwe hemû zanin bi erebî biaxivin û em dikarin bêjin bêhtir ji nîvê wan zanin bixwînin û binivîsînin naxwe bi milyonan zimanzanên ereb hene. Lê ne wilo ye em dibînin ew zimanê standard ê erebî ku em medresa me dibistanan dixwendiye Ew ereb bi xwe jî ew erebê Şam û Helebê û rûniştiyê li Dêrezorê rûniştiyê li Bexdayê li Qahîreyê ew jî nizane wî zimanê standard bi awayekî baş. Ev tê wateya çi? Tê wateya ku dema em zimanê standard yan jî kar di ber zimanê standard de dispêrin her rewşenbîrekî dilsoz, her nivîskarekî dilsoz em wê mijarê Em sivik dikin, em erzan dikin, em em sivkayetiyê bi wê mijarê dikin, em sivkayetiyê bi wê bîrokeyê dikin. Ji bo ku em bikaribin ji warê gotaran û ji warê gotar çi ye? Gotar ji bo standardkirina zimanê kurdî pêwîst nake. Lêkolîn ji me re pêwîst in. Lêkolînên zanistî yên pispor û şareza taybet di warê zimanzanînê û di warê karekî bi sûd di vî warî de. Ev tiştê ku tê kirin ji kê tê xwestin? Ji xwe ev jî pirsek e. Ji kê tê xwestin? Ji wan aliyên fermî, ji sazî û dezgehên fermî tê xwestin, ji wan rêxistinên ku alîkarî û piştgiriya wan festîvalan digirin. Baş e, tu piştgiriya festîvalan digire, baş e, spas, dest xweş. Lê gelo ma ne tê pirsekê ji xwe bike ka çi sûd ji ziman re vegeriya di vê festîvalê de. Ev festîvala ku îsal el darxim yan jî sala bê el darxim yan konferansekê el darxim ez sed kesî bînim di bin navê zimanzan. Lê ew bi xwe hêj negihiştiye ne di rênivîsê de, ne di rêziman de, ne di peyvsaziyê de, di mecalê serf de. Di warê serfê de, ne di di rewanbêjiyê de, di belaxa de, ka gelo ev ê çi karî û ê çi xizmetê ji standardkirina zimanê kurdî re bike? Standardkirina zimanê kurdî ne karê nivîskar û rewşenbîr û helbestvan û medyakar û û û kolber û û firoşyar û derzîvan e. Na, karê Kesê akademîsyen di warê zimanzanînê de pêwîst e ev erk bi wan bê spartin ji bo ku karekî baş bê kirin. Di vî di vî warî de îca em dikarin bibêjin ku em bigihêjin warekî ku em bêjin em niha nih em ê gavan ber bi standardkirinê de bavêjin. Ez ê dîs vegerim pirsa ku mamoste Narîn te ev pirs kir li ser. Li ser standartkirinê û zaravayan û berê ku em behsa standartkirina giştî bikin ya giştgir ya şamil divê em behsa tiştekî din gelekî girîng bikin ku ew jî standartkirina elfabêya kurdî ye. Îro çawa em ê bikaribin zimanekî standard ku van şêwezar û zaravayên kurdî li xwe bigire ku ew jî em dibêjin kurmanciya jorîn û kurmanciya navendî ya naverast û kurmanciya jêrîn ya xwarê û ew qeys dabeşkirinên ku hene û cudabûn û nerînên cuda li derbarê wê hene. Gelo ez ê çawa bihêlim ku kesekî ku bi tîpê latînî dinivîsîne wê bikaribe tê bigihêje bi kesekî bi nivîsandina kesekî ku bi tîpê aramî dinivîsîne ya ku nav lê dikin soranî. Êdî ev yek nabe. Ji bo gihiştina Kurdan bi zimanekî standard û ji bo ku Kurd ji warê dirûşm û sloganan derkevin û ji wan wan sawêr û xeyalan derkevin têkevin warê praktîkî û riyalîtê û waqi'ê de pêwîst e yekem gava ku pêwîst e bê avêtin gava standardkirina alfabeya Kurdî ye. Ne tenê wilo, Mamoste Narîn ne tenê em bêjin bila hemû Kurd bi alfabeyekê binivîsînin. Weke mînak bi alfabeya Celadet Bedirxan em ê bêjin. Weke mînak. Baş e. Gelo kurmanc bi xwe gihiştine wê wê astê ku bi rastî alfabeya alfabeya ku niha em pê dinivîsînin em gişt li ser wê kodeng in? Gelo kê biryar daye û kîjan alî ya ew ê ku biryarê bide ji bo ku ev ziman ziman ev alfabe alfabeyeke standardkirî be? Ev jî kêşeyek e. Ev me dajo ber bi xaleke girîngtir ve. Gelo wê çawa ev alfabê bi xwe jî bê standardkirin? Pêşî, gava pêşî her zimanek ji her zaravayek ji aliyê xwe ve pêwîst e wan kêşe û pirsgirêkên ku girêdayî wî şêwezarê wî zaravî çareser bike û yekalî bike. Kurmanciya me ku em îro pê dinivîsînin, heta roja îro em didarin pirtûkê de pirtûk derdikevin, gotar derdikevin, nivîs derdikevin, lêkolîn derdikevin di warê rênivîsê de. Di warê rênivîsê tenê de ew alfabeya ku di rênivîsê de di îmlayê de tê bikaranîn tije şaştî ye. Kes 10 kes li hev kom bûne pirtûkek di rênivîsê derxistine, pirtûka wan ji bergê yekem heta bergê dawî tije şaştiyê rênivîsê bi xwe ne. Êdî çawa têkaribe bi van vê asta negihiştî ti banke bi standardkirina zimanekî giştî ku hemû Kurdan li xwe bigire û hemû zaravayên Kurdî. Naxwe li vir gava yekem ew gava ku ber bi çareserkirin û yekalîkirina kêşe û pirsgirêkên her zaravayekî cuda ji zaravayên din li gel vebûna her zaravayekî bi ser zaravayên din ve. Mebesta me jî dema kurmancî bê kar li ser alfabeya xwe bike û bi rastî hîn heta niha hinek ji Kurdên me tîpa iş tîpa iş bi is iç datînin. Heta roja îro hinek jê ê û î ji hev dernaxin. Baş e çawa wê ev kesê ku nizane rênivîsê, nizane hîn bi awayekî baş hevokekê binivîse, çawa wê kare bi zimanekî standard çêke. Li vê derê pêwîstiya me bi navendeke xwedî desthilat be, xwedî biryar be ku ew navend piştgiriya wê ji aliyê desthilateke fermî hebe. Ew desthilata fermî hikûmetek be, rêxistineke xwedî bandor be di civaka Kurdî de, di kolana Kurdî de ku bikaribe pişta van şarezayan bigire û vê navenda ku em behs dikin ku pêwîst e çêbibe ji bo ku ne ji bo Kurdîtiyê giştî zimanê Kurdî kar bike, tenê li ser asta her zaravayekî karek wiha bê kirin. Em weke mînak em bêjin di kurmancî de tîmek bê amadekirin, ew tîm cihê baweriyê be ku ew kesê tê de kar dikin kesin şarezan û pisporin di warê ziman de, ne kesin ji ziman hez dikin bûn zimanzan. Naxwe her kesê ku ji ziman hez dike dê û bavê me jî ji ziman hez dikirin, lê gelo zimanzan in? Ne zimanzan in. Li vê derê yekem gava ku pêwîst e bê avêtin gava yekkirina gava çareserkirina kêşeyên alfabeya Kurdî ye di her zaravayekî bi xwe de. Pişt re gav bê avêtin di warê yekkirina alfabeyê di navbera zaravayên sereke de jî û zaravayên din yên jêr zaravayan jî û devokan jî. Celadet Bedirxan ji sala 1932 de. Di rûpela şeşem de ji kovara Hawarê de di hejmara dehem ji kovara Hawarê dibêje çi? Dibêje Mamoste ez dibêjim cem te elektrîk qut bûye, kehreba qut bûye. Hema here ser mobaylê ez dibêjim wê baş bê. Mamoste Xalid dengê te tê bes ez dibêjim li cem te belkî elektrîk hatibê birîn. Xem nake. Nizanim deng tê niha? A deng tê. Baş e, min danî ser mobaylê niha ser mobaylê min. Celadet Bedirxan, Celadet Bedirxan ji sala 1932 de behsa vê mijarê kir û bi gotarek bi sernavê li ser yekîtiya zimanê Kurdî çi dibêje? Dibê her wekî me çend caran gotiye yekîtiya miletê Kurd bi yekîtiya zimanê Kurdî tête pê. Di yekîtiya zimên de gava pêşîn ji yekîtiya herfan e. Ew wiha dibêje, mebesta wî ji yekîtiya tîpan e. Yanî ji bo nivîsandina zimanê miletekî divêt zana û xwendekarên wî miletî bi tevayî ji bona ziman zimanê xwe alfabeyekê bibijêrin. Li vir Celadet Bedirxan tekezî li ser vê yekê dike. Û gelek nivîskar, ez ez naxwazim nava gelekî bêjim, Mistefa Reşîd heye, Konê Reş heye, Şahînê Bekirê Soreklî heye, Welat Agirî heye, Mamoste Diham Ebdilfetah heye, Selîm Biçûk heye, di Soranî de Doktor Nerîman heye, gelek kesên şareza û pispor hene, ez bi hêvî min navên ji bîr nekiribin lê ji bîr dibe kinekê ji bîra me ro dire, ev kesên ku erk û keda wan heye di vî warî de xebitîne, karekî baş kirine lê ne lê biya wan nabe. Çima biya wan nabe? Ji ber ku biryar û piştgirî û alîkarî tenê ji ji tiştin ji hinek projeyên bêsûd re tê kirin. Ji projeyên rasteqîne yê bi ber yên berhemdar re nayê kirin. Bi rastî nayê kirin. Eger bihata kirin ji sala 1932 duan dema ku Celadet Bedirxan di hawarê de dikir hawar, digot bavo xwedî li vê elfabeyê derkevin, xwedî li zimanê kurdî derkevin, kesekî bi rengê pêwîst xwedî lê derneket û îro jî xwedî lê dernakevin. Îro jî kesê ku dikarin xwedî li zimanê kurdî derkevin, xwedî li wî zimanî dernakevin. Îcar ez ê vegerim xala ku te te behs kir ew jî xala zaravayan e. Çawa em ê bikaribin wan zaravayên kurdî nêzîkî nêzîkî hev bikin. Çawa em ê bikaribin yekbûnê di navbera wan de çêbikin. Nizanim cem cem deng deng cem deng deng tê deng tê mamoste berdewam bike. Ne nizanim. Erê wê neyê te ne gelekî zelal e bes dengê te xem nake me dengê te divê. Ê baş e. Baş e. Em dikarin bibêjin ji bo ji bo ku em nas bikin em ê çawa standardkirinê dirust bikin pêwîst e em bizanibin ku gurkirina bi gurkirina mijara standardkirina zimanê kurdî pirsek din tê holê. Pirsa standardkirina zaravayên zimanê kurdî. Li şûna ku em bibêjin standardkirina zimanê kurdî yê giştî yê giştgir, em bibêjin standardkirina zaravayên zimanê kurdî û di nav wan zaravayan de ew jêrzarava, şêwezar û devokên xwecihî yên li navçeyên cuda cuda ku belav dibin kar li ser wê yekê bê kirin. Ji bo ku kar li ser wê yekê bê kirin pêwîst e em bizanibin ku mebest ji standardkirinê ne çêkirina zimanekî ku em bên em em li festîvalekê wekû berî niha me got yan li ezmûngehekê em rûnin em bê ka em ê zimanekî çêkin. Ziman nayê çêkirin. Ziman Tu karê xebatê di ber de bike, kar di ber de bike ji bo ku tu karibe wî zimanî bigihîne astekê ku gava yekem di qonaxa di qonaxa standardkirinê de bavêje. Êdî li vê derê du astên sereke hene ji bo standardkirin peyda bibe di ziman de. Yekem ast şayankirin yan jî guncawkirin, tehîl, munasebekirina zimanan bi rêya peydakirina desthilata parêz parêzkar ew desthilatek hebe wan erkên giştî biparêze û biryarê bide. Pêwîst e ku ji bo karê standardkirinê yasayên fermî hebin, ji alî û dezgehên fermî hebin bi awayekî ku rol, cih, biha û erkên ku ji bo ziman têne kirin bêne parastin û berevanî di ber de bê kirin, her wiha biryarên ku ji aliyê vê navendê yan vê tîmê derkevin ew biryar biryarên cîbicîkar bin, tenfîzî bin, bêne cîbicîkarkirin. Gelo wê li ku derê bêne cîbicîkarkirin? Ez nabêjim bila li bazarê bê cîbicîkarkirin. Lê em dibêjin li ser asta perwerdeyê, materyalên xwendinê û perwerdeyê, li ser asta pirtûkên xwendinê yên dibistanê, li ser asta pirtûkên fêrkirina zimanê kurdî di lêkolînan de, li ser asta zanîngehê, bi di berhemên berhemên wêjeyî de, di berhemên ku ziman tê de tê bikar anîn. Êdî em dikarin biryarên ku ew tîma taybet pispor û şareza ku desthilatek dilsoz, desthilatek bi rastî ku xema zimanê kurdî dixwe û û piştgiriya wê ne tenê bi awayekî moralî menewî bike, piştgiriya wê ya darayî jî bike û sazî û dezgeheke xwedî biryar be û kesên bi rastî şayenî wî karî bin, xwediyê wî karî bin tê de bixebitin. Me festîval navin û me ew xwarin û çay û qehweyê ku li festîval û konferansên hotêlan tên kirin em naxwazin, pêwîstiya me bi karekî rasteqîne heye. Ya dudiya jî asta din jî çi karê pisporî ye. Karê pisporî di warê lêkolîn û analîzkirin, şêkirin, tehlîl, di ziman de bên kirin. Naxwe ne bi dirûşma û slogana ye. Kî bi niha tu kîja kurdekî bînî ji bazarê, ji kolanê tu wî bîne, ji gundekî dora Dêrikê tu bînî tu bê ka ser zimanê kurdî biaxiv wê ji te re wa slogan û dirûşma bêj wê bê wella zimanê kurdî baş e û em hez zimanê kurdî dikin û zimanê kurdî nasnamaya me ye û kesayetiya zimanê insanê mirovê kurd bi ziman tê naskirin. Ê baş e êvayê Çi cudabûn di navbera min û wî de çêbû? Li vir cudabûna kesê pispor û kesê ne pispor di vir de ye. Em çênabe çênabe bibînin ku em kar bikin tenê hema ji bo ku em li hev bicivin û em civîna çêkin û em dawî derkevin destvala ji ji karê xwe derkevin. Ji bo ku ev standardkirin bê kirin li ser pirsa ku te te got, Derbarê zarava û şêwezarên kurdî, karên ku derbarê zimanê kurdî bi giştî hatine kirin, herwiha karên ku di derbarê her zaravayekî bi tenê hatine kirin di warên cuda de ji rênivîs, rêziman, peyvsazî, ferhengsazî, zimanzanîn û dengzanîna zimanî ne li gorî pêwîst in, ne li gorî daxwazê ye, ne li gorî rewş û alozî û krîzên ku miletê Kurd û welatê Kurd û Kurdistan û parçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê tê de derbas dibin. Em cidiyetê dixwazin wekû bi zimanê erebmancî dibêjin. Cidiyet ji me re lazim e. Ew cidiyet li cem me Kurdan tune. Ew cidiyet li cem aliyên fermî yên Kurdî tune. Bi rastî Dilsozî di ber zimanê kurdî de nayê kirin. Ji ber vê yekê gelekî dema em dibêjin di warê di warê rênivîs û rêziman û peyvsazî û ferhengsazî û zimanzanî û em çendîn li paş in li paş xelkê mane. Li vir em dibêjin gelekî zehmet e ku axaftin li ser standardkirina zimanê kurdî bê kirin bi giştî. Weke yekeyeke hevgirtî, weke wehdak unîteke hevgirtî. Êdî ji bo gihiştina bi armanca praktîzekirina vê bîrokeyê, bîrokeya standardkirina zimanê kurdî û arastebûna piştî wê, piştî bîrokeyê arastebûn, teweccuh, ber bi standardkirina zimanê kurdî ve pêwîst e yekem car gav ber bi standardkirina alfabeya kurdî bê kirin û û di heman demê de jî gav bê avêtin ber bi standardkirina her zaravayekî ve bê avêtin. Weke mînak, pispor û axêverên kurmanciya jorîn. Kurmanciya jorîn mebesta me jê çi ye? Kurmanciya bakur e, ya rojavayê Kurdistanê ye, ya bakurê Kurdistanê ye, ya Bayezîdê ye, ya Hekarê ye, ya Botanê ye, ya Şemdînanê ye, ya Badînan e. Ev kurmanciya jorîn kar li ser bê kirin ji aliyê kurmanca xêvan re. Ji aliyê kurmanca xêvan ve ku ev kar li ser standardkirina vî zaravî bi tena xwe bê kirin ango rêsayên yekbûyî di rênivîs, rêziman, peyvsaziyê de û bêne çêkirin û ew kêşe û durist kêşe û pirsgirêkên ku hene bêne çareserkirin. Her wiha di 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 pakkirina zaravayê xwe de ji kêşe û pirsgirêkên ku hene û aloziyên ku hene îro zimanê kurdî bila em xwe nexapînin. Îro zimanê kurdî di rewşeke bêserûber de ye, di rewşeke ajawe de ye. Mejiyê mejiyê mirovê kurdê dilsoz û dilsozê zimanê kurdî îro gelekî dinale û dêşe. Çima? Ji ber ku karê di zimanê kurdî de bûye li gel rêzgirtina min ne tiştekî kesayetî ye, bûye karê bêkara. Karê bêkaran, kesekî ku di warekî de serkeftinê bi dest naxe dibê de ez ê ji xwe di warê ziman de kar bikim. Bavo ne wilo ye. Ma çê dibe kesekî ku bizîşkî jî bawernameya bizîşkiyê jî wergirtibe ma wek dibêje bizîşkiya giştî wergirtibe ma kare her bizîşkiya dil bike yan jî a mejî bike. Nabe. Divê rêzgirtin ji pisporiyê re bê kirin. Li vê derê di heman demê de dema ku her zaravayek li ser xwe kar bike, şareza û pisporên her zaravayekî kar bikin di ber zimanê xwe de û ez vêna ne wekû dirişim dîsa dibêjim. Ez dibêjim eger ew desthilata fermî rêxistinek be, alî ne hinek çend aliyên kesin bazirgan in gelekî dewlemend bin bikaribin alîkar bin hikûmeta Herêma Kurdistanê be Wezareta Rewşenbîrî be Akademiyaya Kurdî be eger bi rastî bixwazin karekî ji bo zimanê Kurdî bikin derî vekirî û heye rê heye ji her zaravayekî Tîmek bê dirustkirin ji kesên şareza û pispor bila deh kes bin em bêjin. Ji kurmanciya jorîn, ji kurmanciya navendîn ya naverast, ji kurmanciya xwarê, ji kirmanckî dimilî. Bi wê awayî em ê bibêjin her zaravayek wê hingê li ser destê van kesên şareza wê bikaribe li ser zaravayên din jî vekirî be. Ne bes tenê wilo, îro kurmanciya me dema em diaxivin, em bi erebmancî diaxivin. Kurdê me yê bakur ê rojava bi erebmancî diaxivin. Kurdê me yê bakur bi tirkmancî diaxivin. Yan jî wan peyvên erebî ku derbasî tirkî bûne wan jî cem tirka birine li şûna dermankirin, tedawîkirin tînin, li şûna kuştin, qetilkirin tînin. Baş e, ma ne divê berî ku em bên ji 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 soranî re bêjin Ka em bibin yek, ma ne divê pêşî ez xwe ji van nexweşiyên xwe rizgar bikim. Ez çareseriyeke tenduristî ji zaravayê kurmancî re bibînim. Zaravayê kurmancî tijî nexweşî ye. Divê ew nexweşî bêne çareserkirin li ser destê kesê pispor. Em karibin çi bikin? Em karibin wan peyvên ku derbasî zimanê kurdî bûne û cih negirtine yan jî li şûna wê peyvên kurdî yên resen hene, em wanê kurdî yê resen bikar bînin. Çima kuştin li cem heye, çima ez ê qetilkirin bikar bînim? Çima komkujî heye, çima ez ê qetlûam bikar bînim? Êdî berî ku em deriyê zaravayê kurmancî yan jî di heman demê de hevdem li gel Pakkirina zaravayê kurmancî em deriyê xwe bi ser bi ser zaravayên din jî vekin. Li vê derê vebûna bi ser wan zaravayan de gelekî mercekî girîng e. Hevterîpî wê bi tewazî jê re kurmanciya naverast jî. Kurmanciya naverast mebesta me jê soranî ye, mukrî ye, erdelanî ye, germiyanî ye. Heman rêkaran bide ber xwe. Ew îcraat û rêkarên ku çawa em jêr bêjin li ser zimanê em ser Kurmanciya jorîn dibêjin, em li ser kurmanciya jêrîn jî dibêjin. Bi heman awayî jî li ser kurmanciya dimilî ya kirmanckî her wiha hemû zaravayên din yên zimanê kurdî ne tenê yê kurmanciya jorîn û kurmanciya jêrîn naverast lê kurmanciya jêrîn jî ya başûr nav lê dikin ya lorî, bextiyarî. Mamosta Xalid ez dibêjim Pirsin dî hene em ê ji te bikirin me hinkî bi hina te vekin te gelekî axivî û te dikarî hinek ev jî xwe em gelekî spasiya te dikim rastî ser va tiştê te gotîn lê te tişt te got te got ev festîvalê çêdibin û xwarin û vexwarin ez te re. Ku va festîvala çi nekin. Lê perê ku va festîvala diçin û tu gelê me tu sûdê jê nabînê wekû pişinyar xwezî ev kesê te gotî pisporê zimanê kurdî ne, akademiyê zimanê kurdî ne. Dema wa perê ku li va tişta xerc dikin wa bînin û bêjin wa hûn çend in deh in, 15 in, 20 in, sih in, 40 in, sed in. Dema va sed kesa bînin Wek te gotiye yê ku berpirsiyar yê ku şiwatê vê tiştê bikin. Bila bêjin hûn şeş heyva hûn ê pê vemînin, hûn ê salekê mînin, hûn ê heyvekê mînin were ji va çend sal heyva de di vê salê de an di vê demê de xwarina we vexwarina we meaşê we yê heyvane wê ji ser me bê em ê we jî xwe yê kin em ê malbata we jî xwe yê kin em ê zarokê we jî xwe yê kin tiştek ji wan nayê xwestin tenê hûn ê xwe vale bikin ji vî karî re karê ku hûn di zemanekî yekbûyî ji kurdan re çêkin ez dibêjim di wê demê de mamoste Xalid tu jî û yê dijî û yê dijî ev kesê ku kar bikin bawer bike heke salek li pêşiya we bê wê şeş heyva de wê karê xwe berdewam bikin bi xweşî jî û bi kêf jî çima ji ber nan ji wan nayê xwestin av ji wan nayê xwestin karê rojane ji wan nayê xwestin karê malbatê ji wan nayê xwestin ez dibêjim wê tiştê gelekî baş bin xwezî ev jî bibe wekû pişniyar ku em em li dar xînin û dema çi karê yanî çi civatê tu rûnî tu jî bijî û bînerê me jî û em hev re bidin bisînin wekû te gotî xwarin û vexwarina ev kesê he xwarin jî dibin û vexwarin jî dibin. Mamoste Xalid ez dixwazim tenê li vê dê ji berî em pirsê xwe berdewam bikin te tiştekî gelekî baş got te got ev kesê xwe dibînin xwediyê ziman û heta xwe dibînin zimanzan jî û kesên dî hemiya bêzar dibînin yan jî wa dibînin tiştekî nizanin xwezî ev ez jî banga min banga xwe li ser banga te bilind dikim ku xwezî li xwe vegerin em Kurd em zanin rewşa me çawa ye dema Xalid Cemîl an yê dî dî dibêjin gelê me werin fêrî zimanê xwe bin yan jî zimanekî yekbûyî çêkin zimanekî baş çêkin ew nabêjin wa kesê ku guh nadinê de çima hûn fêrî zimanê xwe nebîne çima hûn vê tiştê nakin na tenê em dibêjin bila her kes yani kî ji me bila bi dehê zimana zanibê ez her demî dibêjim xwezî ez hemî zimanê zimanê hemî gelê cîhanê zanibim da ez karibim bi wa zimana ez binivîsim êş û jiyana xwe bi awayeke fermî yekser ez bigihînim wa gel û mileta dema em dibêjin gelê me madem hûn sê çar te behsa Rezoyê Osê kir rast e Rezoyê Osê pênc şeş ziman diaxivî û li Ewropayê jî mabî û li Libnanê jî ma lê ew vegera li Qamişloka xwe vegera Rojavayê Kurdistanê û ji zimanê xwe re kar kir. Dema em bilanê çend zimana bila biaxivin biaxivin bi çend zimana binivîsin bila binivîsin bes wekû xwesteke em dibêjin xwezî ev kesê ku bi zimanê biyanî dinivîsin xwezî bi zimanê me yê Kurdî jî ji ber ku em ne dadger in. Dema Xalid Cemîl dibêje Xalid Cemîl ne dadger e heta werê bêjê çima hewa xwe ferî ziman kiriya ana xwe ferî ziman nekiriya. Mixabin xalekî dî jî heye mamosta Xalid ez dixwazim zelal bikim ser wa kesê ku xwe dibînin zimanzan û ne zimanzan in dema ez û Xalid Cemîl niha em bi ev re biaxivin şaştiyek navbera me de çêbe an em jevdû fêm nekin Di hew binêriyê va kes in hene sê çar kes hene hema galon û bîdona wa ya gaz û mazotê û benzînê destê wa de ye û wê çirûska ku tişta ku navbera min û Xalid Cemîl de çêbê wê rajin gaz û mazota xwe tev de pê de bikin û vê cawê bikin pêt û lehî û wê niza çi bikin xwezî ev tişt nebê kesê ku Parêzerê zimanê kurdî bê, pêwîst e dema ez û Xalid Cemîl tişt di navbera me de çêbin, şaştî di navbera me de çêbin, bila were bêjin Narîn tu di vir de şaş î, Xalid tu di vir de şaş î, divê ca werin, divê hûn bi hevdû re karekî zimanê kurdî re bikin, ne wê rajin gaz û mazota xwe û wê di agir de bikin. Ez gelekî bi rastî mamoste Xalid spasiya te dikim ser va tiştê te gotî, ser zimanê te yê paqij, ser karê te yê paqij û ez dibêjim bînerê me dema ez dibêjim Xalid Cemîl Zimanê te paqij e, keda te pîroz e, keda te heye. Ez nabêjim kesên dî hûn nezan in an hûn nika çima hewe nekiriye. Tenê spasî ji me tê. Em ti perê xwe nadin Xalid Cemîl, em ti xaniya jê re ava nakin, em tiştekî jê re nakin. Tenê gotinê spasiyê ne em jê re dikin. Dîsa keda te pîroz bê mamoste Xalid. Em ê vegerin pirsekî dijî giring heye. Çi rêkar pêwîst in Ji bo ew bîroke bibe proseyeke kirdarî. Gelekî spas. Ji xwe. Me nîşan bi gelek rêkaran da. Em ê niha dîs behs bikin. Ji bo ku em behsa wan rêkaran bikin pêwîst e em tiştekî bizanibin ku ji akarên zimanê standard, akar, xesais, sîfat, hinekî ez carna werdigerînim ji bo hin xwişk û birayên mêvan hene dibe ku pêwîstiya wan bi gelekî baş e mamoste. Hema çi tişta tu bêjî hinekî yanî bê an ne gelekî zima miletê me pê zanibin an nebihîstbin tu wergerîne erebî gelekî baş be. Xwezî te wergiran ba tirkî jî ji ber kurd niyê me yê bakurê jî hene. Belê. Ê na ew di tirkî de ê erebî çûnî tirkî cê xwe girtine. Baş e. Wekû me got ji akarên zimanê standard ew e ku şiyan û karîna wî bêhtir e. Çawa? Bala xwe bide zimanê erebî. Zimanê erebî li ser asta hemû welatên ereba tê têgihiştin. Di medyaya erebî gişî de tê bikaranîn. Di hemû qonaxên xwendina erebî de ji pola yekem û pêş yekem heta zanîngehê û heta xwendina herî bilind di bala xwe de zimanê ku tê bikaranîn zimanê el-erebîye el-fusha ye. Ew zimanê standard e û ne tenê wiha ew ziman ne tenê standard e em tiştekî din jî bala xwe bîne zimanekî fermî ye li hemû welatên erebî jî. Em vê ji bîr nekin. El-luxe resmî ye. Êdî çendîn pêwîstiya me bi zimanekî standard heye ji bo ku em bikaribin bigihêjin wê qonaxa ku em bibêjin zimanekî fermî. Weke mînak niha dema em bibêjin Kurmanciya naverast ya Soranî li Herêma Kurdistanê weke herêmekê ser bi Iraqa Federal ve. Gelo zimanekî fermî ye? Erê fermî ye lê ew fermîbûna wê jî bi awayekî bi şêweyekî rêjeyî ye, nisbî ye. Çawa? Ji ber ku ziman kengî fermî ye dema ku fermî ye dema ku li hemû sazî û dezgehên hikûmetekê bi yek şêwazî, bi yek rêsayê, bi yek awayî bê bikaranîn. Lê tu tê dezgehên ku li Dihokê û li Zaxo cuda ne ji dezgehên ku li li Hewlêrê. Yên li Hewlêrê cuda ne ji dezgehên ku li Silêmaniyê û li Kerkûkê û li Helebca û li a li vê derê ev fermîbûn bi xwe jî fermîbûneke beşkî ye, beşekî ye ne ne fermîbûneke giştgir e, şamil e. Ew fermîbûn jî ji xwe heyne standard e. Çima ne standard e? Eger standard ba pêwîst bû ew standardbûna han piştgirî ji wê fermîbûnê re kiriba ji bo ku li ser asta hemû Başûrê Kurdistanê yek zarava ba ew jî zaravayê Soranî ba. Wê baş ba eger wiha ba. Lê ji ber ku sazî û dezgehên fermî yên pispor di vî warî de pêwîst e kar bikin, kar nakin. Ji ber çi? Ji ber ku tune ne. Ji ber ku tune ne. Îca eger em tên li ser asta Başûrê Kurdistanê ku hikûmetek heye ber bi dewletbûnê ve diçe, ew hîn di warekî de ne ku gavek di vî warî de navêtine gaveke praktîkî. Ev kesên ku wek weke me ku em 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 bi sala em em ne xwendinê me ne dibistanên me ne dezgehê me ragihandinê em ê çawa bikin. Li vê derê gelekî girîng e em ha ji vê xalê hebin. Ku zimanê standard gelekî girîng e ji bo Kurdan lê ew zimanê standard Karîna wî bêhtir e ji ya zaravayan. Çawa? Ne tenê em ê bêjin kurmancî. Kurmancî rast e bi hejmarê bêhtir ji 30 milyon kesî pê diaxivin. Rast e. Lê gelo kurmanc kurmancî bi xwe kurmanciya jorîn dikare hemû warên zanistê cîbicî bike bi tena xwe nikare yan divê peyvên erebî yan yê tirkî yên îngilîzî bi kar bîne lê dema ku ev kurmanciya jorîn û bi berevajî wê jî kurmanciya naverast û ya jêrîn jî dema ku alûgorî tebadul alûgorî di navbera her hemû zaravayan de çêbibe dema ku pêwîstiya min bi peyvekê hebe Ew peyv bi erebî di zimanê min di zaravayê kurmancî di cihê xwe girtiye yan jî di di peyveke tirkî cihê xwe girtiye? Na, ya baştir ew e ez berê xwe bidim wî deriyê ku vekirî di navbera min û zaravayên din de. Ez ji zazakî bînim, dimilî, ez ji hewramanî bînim, ez ji soranî bînim baştir e. Bi vî rengî em ê karibin hinek ev jî yek ji wan rêkarên ber bi standardkirina zimanê kurdî ve ye. Ji ber ku ew zimanê standard dewlemend e. Dewlemend e dikare wekû wekû dê yê. Dê yê ji van zaravan tev dare. Ew zarav tev di. Di bin sîbera vê vî zimanê standard de hene. Ji aliyekî ve ew ew zarava, ew devok, ew şêwezar û jêrzarava, şaxên zaravayan bi xwe ji aliyekî de wekû damaran jiyanê, zindîbûnê didine zimanê standard, di heman demê de jî zimanê standard çi dike? Ji ji zaravayekî nimûneyan, peyvan, hevokan, şêwazan, wateyan, hevwateyan tîne ji zaravayekî derbasî zaravayekî din dike û wilo bi vî rengî alûgorî çêdibe, emeliyet tebadul, her wiha wergirtin çêdibe, îqtîrad çêdibe. Çawa? Zaravayek ji zaravayê din dibe di riya çi re? Di riya wî zimanê standard de yan jî di riya wan hewlên ber bi zimanê standard ve. Êdî li vê derê zimanê standard pêwîst e çi bibe? Karibe bi awayekî hêsantir xwe ji peyvên biyanî rizgar bike. Çima? Ji ber ku cîgirên wan peyvên biyanî li ber dest hene. Dema ku peyvek ji min re pêwîst e, ez karim ji çi zaravayî bibim têxim nav zimanê zimanê xwe de yê ku ez jê re dibêjim zimanekî standard. Eger ev yek ji rêkaran e, eger her zaravayek cuda ji yên din kar li ser standardkirina xwe bike, mebesta min çilo kar bike, kar li ser alfabeyê, yekem gav alfabê, rêziman, rênivîs, rêziman, peyvsazî, dariştin, şêwazê nivîsînê, şêwazê xwendinê û lêkolînan her zaravayek kar bike, di heman demê de çavê wî zaravayî li zaravayê din be, ji bo ku dema pêwîstiya wî bi tiştekî hebe li cem wî peyda nebe, ji cem zaravayê din bîne werbigire. Êdî bi vî rengî çi çêdibe dema ku ziman zimanekî standard yan jî kar karê tekateka li her zaravayekî bê kirin, bi vî rengî wê çi çêbibe? Em tiştekî din jî em em xwe jê rizgar dikin, nexweşiyeke din. Çi nexweşî ye? Nexweşiya zaravaperistî ez nav lê dikim. Zaravaperistî. Her kesek peristinê ji zaravê xwe bike, teqdîs û îbadetê bide zaravayê xwe, kurmanc bê zaravayê me baştir e, ji ber em bêhtir pê diaxivin. Eger bi pirbûnê bi, naxwe parlamentoya Sûrî dengê xwe, piranî dengê xwe din Beşar, naxwe Beşar baş e. Ne bi piranbûnê yê. Nabe, nabe em bêjin ji ber ku gelek bi vî zaravayî diaxivin, tiştek tune navê wê zaravayek ji yê din çêtir. Zimanek ji zimanê din çêtir. Peyvek ji peyva din çêtir. Her peyvek baş e di cihê guncaw de, di cihê munasib de. Her zaravayek baş e di cihê xwe de baş e, ji xelkê xwe re baş e. Lê Em dikarin çi bikin? Em ne li gorî hejmara pir û kêm biaxivin tê de. Dema em bê kurmancî di bin durişma zaravaperistiyê de em bibêjin pêwîst e kurmancî tenê zaravayê sereke be û yê standard be û yê fermî be. Naxwe em ji aliyekî em çi dikin? Em ji aliyekî din ve em bi kêmayî bi kêmayî 6 milyon kesê din soranî axêv em didin alî em wa tune dikin em wana derdixin ji dervî bazneya kurdîtiyê û zimanê kurdî ji bo çi? Dûr ma tu karib zorê here kurmanciya a ku ez û te pê diaxivin têxi serê kesekî soranî nabe vî rengî. Pêwîst e karek sîstematîk Plankirî bi riya dezgeh û pisporan kesên şareza tê di kar bikin ji bo ku em ji di nexweşiyê herî metirsîdar rizgar bibin di vî warî de. Yek jê zaravaperistî ya din jî herêmperistî. Herêmperistî ez ê bêjim na kurdiya baş ya paqij ya Qamişloyê ye. A Efrînê ne gelekî. Kê kê ev ev kerta ku tu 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 rewabûnê bide vîna û tu ji wîna bistîne kê ev kert xistî destê min û xistî destê Narîn û xistî destê filan û êdin. Ne wilo ye. Ev karê kesê zana û şareza ye ku kar bikin eger 20 kes hebin bi devokeke kurdî biaxivin nabe ew 20 kes bêne piştguhxistin. Ji bo çêkirina zimanekî standard dibe ku li nav wan 20 sîh kesî de ê ku em dibêjin çend peyv hebin pêwîstiya wî zimanê standard bi wan peyvan hebe eger ez cem wan kesan bînim baştir e ku ez herim ji zimanê kesên dagîrgerên dagîrkerên Kurd û Kurdistanê bînim. Weke mînak alî li cem me hene li Rojavayê Kurdistanê alî hene, aşîtî hene, navçeya Dêrikê hene, koçer hene, navçeya Kobanê heye. Derdora Amûdê. Ev devok, ev devok û zarava û jêrzarava û şaxên zaravayan ku li van navçeyan hemûyan bela bûne, ez ê bi çi ez ê bi çi prensîpê yan jî bi çi behaneyê ez ê bêm ez ê bêjim tenê divê zimanê we wek ê Qamişlo be ya zimanê we çewt e. Ev ne tiştekî rast e. Êdî kar eger bi awayekî zanistî bê kirin, em ê ji wê herêmîperestiyê rizgar bibin. Em ê nih karibin gavê xwe ber bi standardkirinê ve bavêjin. Ji rêkarên ku ji bo gihiştina bi standardkirina zimanê kurdî, pêwîst e di qonaxa standardkirina zaravayan de diyardeyên zimanî yên her zaravayekî bi awayekî zanistî bêne analîzkirin. Tehlîlkirin, lêkolîn li ser bêne kirin. Gelek diyarde hene. Weke mînak bi kurtî ez ê bibêjim. Li cem me nêr û mê, nêrza û mêza heye di ser navan. Di soranî de ev tişt nayê bikaranîn. Dema em dibêjin hevalê min, ew nabêjin hevalê min em yan jî hevala min, ew a û ê li cem wan giş î ye. Ha? Yanî ew nabêjin hevalê min, hevala min, hevalî min, ew hemê vî rengî em dibêjin. Tewang li cem me heye. Di kurmanciyê de tewang heye, tewandin heye. Ew tewanga han dema ez bêjim, em bêjin keçê, keçê hevala xwe dît. Keçê, keç hevala xwe dibîne. Hevala xwe dayê li cîkî tewang heye, li cîkî tewang tune. Ev diyar de pêwîst e em li ber rawestin. Piştre em dibêjin zimanê kurdî xweş e. Ez ji zimên hez dikim. Lê em dinarin navê nêrza, navê nêrza di kurmancî de bi piranî, ne ne bi giştî, bi piranî navê nêrza nema tê tewandin. Ez nan dixwim. Ya rast, ya rast dibêje ez nên dixwim yan ez nanî dixwim. Ha, li vê de ev diyardeyên ku hene. Piştre tiştekî din, cînav, dema ez dibêjim ez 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 hevalê xwe dibînim di dema niha de, eger di dema borî de be ez dibêjim min hevalê xwe dît. Ew min ev ev ergatîviya ku heye ew cînavê cînavê bireseriyê demîrul mef'ûliya yê cînavê objektê bû bû çê bû subject bû fail demîrul mef'ûliye bû demîrul failiye bû fail. Li vir ev diyarde pêwîst e kesên pispor ew helbestvan, ew nivîskar, romannivîs karê wî di warê wî de ye. Lê ev hûrgiliyên ku em behs dikin ev karê kê yî? Karê kesê şareza û pispor di vî warî de. Û wiha jî di di zaravayên din de gelek diyarde hene pêwîstiya wan bi lêkolînê heye, bi serrastkirinê heye, bi çareserkirin û yekalîkirinê heye hesin bibin. Pêwîst e ku bibe. Piştre em bikaribin behsa zimanekî kurdî standard bikin. Lê dema em hema em van gişa em çavê xwe ser dadgerînin, em li tiştekî ji van tiştan nanarin, ev qeys diyardeyên ku hene, ev zewahirê zimanî, diyardeyên zimanî, zewahir ku hene, em tev da, em çavê xwe li ser digirin, em bê de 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 ka em zimanê kurdî bikin yek û standard baş e. Çawa wê zimanê standardî yekbûyî, hevgirtî û fermî çêbibe di demekê de ku Bi hezarên salan Kurda ev mijar piştguh xistiye û ew nexweşiya ku bi hezarên salan bi ser hev de kom bûye, em nikarin bên îro bi konferansekê û festîvalekê çareseriyan jê re bibînin. Êdî standardkirina zimanê kurdî tê wateya ku ev ziman ji aliyê bingehkirina rêsayên zimanî ve di baştirî rewşa rewa de be. Li ser asta rênivîs, rêziman, peyvsazî, axaftin, xwendin, nivîsîn, watesazî, şêwezaran, her wiha li ser asta zimanzanîn, dengzanîn, dengzanîna zimanî û gelek aliyên din. Êdî ne karekî hêsan e, ne karê kombûn û şevbihêrkan e ku em rûnin em dendka jî biçirisînin û em behsa standardkirina zimanê kurdî bikin. Em em sêvekê biqeşêrin û em behsa standardkirina zimanê kurdî bikin. Behsa standardkirina zimanê kurdî divê bê kirin, mejiyê te tenê bişixule. Tenê mejî bişixule, ew mejî naşixule eger em hatibin tenê ji bo kêf û şahiyê em ji xwe re li otêlekê çend roja razin bixwin û vexwin û em her yek vegerin mala xwe. Divê divê erk spartin hebe. Divê divê ev erk bê spartin bi kesekî bibêje divê tê fulan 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 her yek ji we di vî warê de divê tîmeke rêxistî hebe. Di standardkirinê de jî rûyê rast û nerast ji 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 rawe derbirîn ji ji forman ji dariştinê ji şêwazan yê rênivîsê bi yê rêziman bi yê watebûnê bi hemû ji ev cuda dibe. Bi rastî dema ku em tê de mijûl dibin em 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 matmayî dibînin. Ez kesek jê gelekî matmayî dibînim. Tu çawa ji min behsa ziman û rêziman û standartkirina ziman û yekîtiya ziman û yekbûna ziman û rizgarkirina miletê Kurd û tevdî û hêj tu nizane wek xelkê binivîsîne. Ev yek pêwîst e li ber bê rawestandin. Êza li vê derê em dikarin bêjin wiha proseyeke standartkirinê tê xwestin ku li ber geşkirin û vejandina ziman. Lê dema ku her zaravayek tevî şaştiyên xwe bê tevlî zaravayên din bibe bi awayekî ji awayan ku ew jî nabe lê em girîman wek dibêjin feradan Grîman eger wiha bibe, her za grîman iftiraden eger em bibêjin em ê zaravayan tevlî hev bikin û em ê biryarekê bidin û bila bibin yek. Hey wilo nabe lê eger wiha bû jî mane her zaravayekî hê nexweşiyê xwe çareser nekirine. Êdî tê çilo standarbûnê di navbera wan çêke. Li vir ev yek pêk Mamoste Mamoste Xalid ez bijim dîsa ku em ew pêşniyara min gotî helbet tu jî dibêjî û gelê me hemî jî dibêjin ez bijim dema ev kesê pispor yê ku ziman baş fêm dikin ku em wa bicivînin em bicivînin û alîkariya darayî bi we re bê kirin Ez dibêjim û demek jî pêşiya we bê danîn, şeş heyv bin, pênc heyv bin, salek bê, du sal bê, ez bi bawer im bi vî awayî em ê karibin zimanê xwe ev zimanê ku me bi vê yekbûnî em çêkin. Ez xwe jî bawer im. Wek te gotî yanî te behsa karê rexneyê jî kir, mixabin gelek nav me de kurd hene xwe dikir rexnevan, dema Narîn û Xalid Cemîl werin tiştekî binivîsin, Dema em bêje ez bêjim paşeroj û Xalid bêje pêşeroj wê werin wê me bihetikînin û wê bêje herin xwe fêrî zimanê kurdî bikin Xalid û Narîn nûka werin biaxivin. Meseleta me ne ser paşeroj û pêşerojê de ye ku ya bê komik e an bê komik e mixabin wek te gotî gelek hene xwe dikirin xwediyê an parêzerê zimanê kurdî xwe dikin rexnevan mixabin ev bawer bike tu bi xwe jî wan nas dikî çendek nav me de hene zimanê wan bi xwe zimanê Ne ew zimanê rast e, ne ew zimanê xweş e, zimanê herêmî ye. Yanî li gorî herêma xwe diaxivin, ne hinek jî gorî bajarokê xwe û gundê xwe jî diaxivin. Ji ber vê yekê dîsa em dubare dikin. Wekû te gotî, wekû te erê dikî û em dijim bînerê me jî bi te re erê dikin ku xwediyê ziman werin û li ser ziman biaxivin bila wek te gotî ne rojekî û di roja de ye bila salek bê bila du sal bê lê divê karê wa ev vale bin dema wa vale bê tenê ji ziman tenê re kar bikin û tu bi xwe jî zanî ez dibêjim dema ew zimanê yekbûyî an jî ew mecmeha zimanê erebî çî bî ez dibêjim eynen me ser xwendiye eynen ev kar kirin vakirin çi zimanzanê yê zimanê erebî vakirin wa werin xwe vala bikin û çi tişta hûn dixwazin em ê ji we re pêşkêş bikin tenê me zimanekî yekbûyî divê û wek ku te gotî niha ereb yanî niha min li Ewropa ne dema em diaxivin bijî zimanê erebî ereba zimanekî yekbûyî heye ziman wela ereb xwe welat in ereb nizam xwe çi ne ka hûn kurd Ka hûn çi ne? Yanî ji me dipirsin. Di nexşeya cîhanî de navê we nîne. Em dibêjin ziman dibêjin ka zimanê we? Gelek caran em dibêjin dagirker aniye serê me niza çawa bêje bo qat tişta dan alîkê werin zimanekî xwe yekbûyî çêkin em ê vê zimanî em ê heta dibistane de jî em ê bikin wek zimanê an wek merîtala doyê an ya sê weko îngilîzî û fransî carê me dixwend. Bi rastî mamoste Xalid li va welatan jî li Ewropa û yê Amerîka jî dibêjin jî dibêjin dema em dibêjin em bê welat in dibêjê welatê we nîne lê çima zimanê we yekbûyî nîne û gelekî gelekî me şermezar jî dikin dibêjin çima heta niha we ev tişt nîne. Weke te gotî dîsa em dibêjin xwezî yê ku ne nan pêş bê bila xweş tenûrê hinkê bidê alîkî bila bihêlê yê zane û jêhatî werin û wek ku te gotî biaxivin û li ser vê tiştê û dilsozê zimanê kurdî bin dema vê tiştê bikin bawer bike em wê tişteke gelkî baş bikin dîsanê mamoste Xalid ez dîsanê spasiya te dikim ser vê westandina te bi te re wekû kes ku te kariye tu bi vî awayî vê asta bigihî vê asta bilind ji xwendin û ji axaftina zimanê kurdî. Ez dibêjim ev pirsa he te bersiva wê daye bes dîsa xwezî ku te bivê bersiv bide ku te nevê em ê herin bersivê bînerên me yê hêja. Kê yan çi alî çi alî ne yên ku dikarin bi proseya standarkirinê rabin? Te te hinek li ser axivî heger tu vê dîsa te ber awakî berfereh te bersiv bidê fermo. Gelekî spas ji xwe ew aliyên ku pêwîst e piştgiriya bernameyekê ya xwe yan jî karekî di ber standartkirina zimanê kurdî de ew alî xwe nas dikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi dezgehên xwe, bi saziyên xwe dikare gaveke gelekî gelekî bilind û gelekî xurt di vî warî de bavêje. Û ev gav nehatiye avêtin, mixabin. Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Xweser dikare gaveke gelekî mezin di vî warî de bavêje. Mixabin ev gav nehatiye avêtin. Enstîtuyên ku li li Ewropa li li Parîsê, li Stenbolê jî, li li Washingtonê, li ez bi belkî li Stockholmê, li gelek navend jî hene. Rast e, ban dikin bi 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 standardkirina zimanê Kurdî. Lê gelo tenê hema ban dikî bi standardkirinê wekû wekû durişm, wekû slogan, wekû peyvekê tê gotin û û derbas dibe, wekû kombûnekê, civînekê û civatekê û nûçeyekê di di bultena bultenekê de derbas dibe di nav bultenên medyaya kurdî de yan jî di di rojnamevanê rojname rojnameyekê de derbas dibe. Çi kar hatiye kirin? Kar nehatiye kirin. Kar di ber zimanê kurdî de bi giştî û kar di ber her zaravayekî, şêwezarekî, devokeke kurdî de nehatiye kirin. Ev tiştê ku hatiye kirin cihê cihê spasiyê û pîroziyê û şanaziyê ye. Lê gelo ev besî me ye? Ev ne besî me ye. Ka me di fîzîkê de Ka me di warê derûnnasiyê de, di warê di warê zanistî de, di warê kîmya de, di warê matîmatîkê de, di bîrkarî me me çi pêşkêş kiriye? Me çi ji ji cîhanê pêşkêş kiriye? Çend pirtûkên kurdî di warê fîlosofê de derketine? Ma ne divê em bi xwe re rast bin, weke nexweşekî ku li ber mirinê ye ji nexweşiya xwe û her dibê ez rehet im. Bavo em nexweş in. Zimanê kurdî di nexweşiyan de derbas dibe û kesên xwedî desthilat dikarin piştgiriya kesên pispor û şareza di warê ziman de bikin û ji vê derê ji vê platformê ez nema dengê xwe digihînim kesî û ez nema ji kesî dixwazim. Ez Xalid Cemîl Mihemed kurdekî ji Qamişlo me, ez dilêşê zimanê kurdî me û ez tiştekî ji kesî naxwazim û ne ez ne ez tiştekî û ne hêviya me heye. Ez tiştekî naxwazim û kesek tiştekî jî nake. Me dest û nigê wa jî maçî kir kesek nake. Ez dîsi dengê xwe bilind dikim tikaye tikaye recaen recaen. Ez tiştekî ji kesî naxwazim. Ez tiştekî ji te alî naxwazim. Ji ber gelek tiştê girîngtir ji zimanê kurdî û ji zaravayên kurdî hene li pêş wê li cem wan kesan li cem wan aliyên berpirs Ew aliyên berpirs lê dinarin ku zimanê kurdî weke weke pîvazekê ku dideyn li ser mêzeke xwarinê. Pîvazeke li wê derê avêtiyê guhdan pê nayê kirin. Karesateke em bobelatekê dijîn xwişka Narîn Nihaka. Metirsiyeke herî mezin li ser li ser kes li ser nasnameya mirovê kurd heye, li ser kesayetiya mirovê kurd heye. Wekû tenha wekû nimûne got te got li Ewropayê ji me re dibêjin ka zimanê we bi rast e. Çend berhemên astbilind di warên fîlosofî û wan de me derxistine. Sedem çi ye? Sedemê sereke ne ew ew kesê ku di warê fîlosofiyê de yan di warê kîmya de yan di warê fîzîkê de kar dike. Sedem guneh ne gunehê wî kesî ye. Ew kes ew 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 mafnas ew kesê hiqûqî, ew kesê mafnas, ew kesê ku di warê di warê zanistî di kar dike dibê bavo ez dixwazim di vî warê de bi kurdî binivîsînim lê ferhengeke baş tune li ber desta. Pêwîstiya min bi têrm û zaravan heye, mustelehata heye, tiştek li ber desta tune ez sûdê jê werbigirim. Ev karesat û bobelata ku em tê de dijîn berî niha jî dîs di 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 semînareke weke vê de min got. Min got eger eger bi rastî niyaz û nêtek û vînek û îradeyek hebe yek dewlemendê Kurd tenê dikare karekî baş, bi sûd û berhemdar di vî warî de bavêje. Nayê kirin. Aliyên ku wek pirsa ku te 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 got aliyê ku dikare piştgiriyê bike ez ji wî alî naxwazim piştgiriyê bike. Ji ber ku ê ku bixwaze bike ne li benda min û Narîn e û li benda Qado Şêrîn e û li benda Emer Koçerî û li benda Sebrî Resûl e û li benda Bessam Mer'î ne li benda filan û bêvan e heta ku em ji wan re bêjin gelo bavo ev erkê we ye. Ma ne divê erkê xwe ew bi xwe erkê xwe bizanibin. Dema ku îro rêxistine tu partî ye, tu rêxistineke siyasî ye, tu rêxistineke rewşenbîrî ye, tu navendeke lêkolînan e, tu niza çi ye, tu navê gelekî gubgube û mezin tu xwe dike, ê baş e. Ma ne divê tu zanibî çi ji te tê xwestin, ma ne bernamaya te hebe, divê programa te hebe, ma ne divê peyreweke te hebe, nîzameke te yê daxilî hebe, divê bernameyek te hebe, stratejiyayek te hebe. Ev hemû rêxistin û dezgeh û sazî û hikûmet û desthilat û rêxistin û partî û martî û nizanim çi ev tev di yekê ji wan zimanê kurdî bi emelî, bi praktîkî, kirdarî nexistî nav karê xwe û nakeve nav karê wan de dî. Û ez hêvî dikim nexin nav karê xwe de bes e. Ez nema tiştekî ji dixwazim. Mamosta Xalid bi rastî tu tu rastî dibêjî tu êşa tu jana dilê xwe dibêjî tu jana gelê me dibêjî tu jana miletê me yê Kurd ji hemî parçe Kurdistanê ji hemî devera ez bawer im tu dibêjî. Ew ê ku Kurdê Efrînê dikuje xirab e. Ev ê ku zimanê kurdî jî piştguh dixe û dikare xizmetê jî bike ew jî kuştin e. Belê belê bi rastî bi rastî mamosta Xalid ez serê sedî sed re yanê ev kesê xwe dikin niha berpirsyarên me ne yê desthilatê yê ku karîne hinek maf mafê xwe çareser bikin Bi rastî ew in berpirsyarê yekemîn di vî warî de. Bes gelek caran em hatine Kurdistanê û belkî tê bîra te 2012 em bi hev re dema em dîdargeha medyakarên Başûr û Bakur eynen dema em wa berpirsyarên herêmê re em axivîn me got çima hûn nayên û zimaneke fermî fermî yekbûyî çênakin. Me got çima bi zaravê soranî ne bila em zimanek yekbûyî çêkin hemî zarava em nêzîkê hev bikin û hemî zarav bila tê de bin. Bi rastî belkî niza tê bîra te ana û piştî hingê jî em hatin û geleka gotiye û li vê dî jî em ji wan dipirsin û yê yê rojava jî em ji wan dipirsin. Ew dibêjin niha ne dem dema ku zimanekî yek Bûyî çêbê ji ber hevalên me yê ku kurdên me yê ku wek dibêjin wa soranî dibêjin ev e ev e zimanê fermî û dibêjin soranî ji xwe ne zarav e ziman e. Yanî gelek kurdên me yê soran jî carna em dubare diaxivin dibêjê ev xeta sor e dema hûn dibêjin çênabê hûn dibêjin zaravê soranî bêjin zimanê kurdî. Mixabin wek te gotî berpirsyarên dilsoz nav me de heban. Çi devera ku Kurd lê dijîn ez te re serê 100% ev xaleke giring e te te te. Mamoste bibore mamoste Narîn. Belê belê. Şêwezarê Soranî weko xwe navê wê zanistî Kurmanciya naverast e. Ew şêwezarê Kurmanciya naverast bi hemû şaxên xwe û jêrzarav jî û Kurmanciya jêrîn jî Kurmanciya jorîn jî hemû hemû sîstemên zimanî ne. Hemû sîstemên zimanî ne. Hemû peyv tê de ne, nav tê de ne, kar tê de ne, kiryar tê de ne, nizam çi tê de, daçek tê de ne. Hemû binemayên zimanan di wa de peyda dibin. Lê yek ji wan li ser asta navçeyeke cografî biçûk belav dibe, yek li ser asta navçeyeke cografî berfirehtir bela dibe bi vî awayî. Lê dema ku êşa kurdî yek e, dema ku kesayetiya kurdî gef, tehdîd, hereşe li ser kesayetiya kurdî heye û yek ji guleyên ku wê hereşeyê dirust dikin li ser zimanê kurdî pirsa ziman e, êdî pêwîst e ku em bizanibin eger eger ez zaravayê soranî tune bikim naxwe ez kurmancî jî tune dikim naxwe ez ê sibe bê ay pişta min wekû gotina kurdî dibêje nabe ez soranî tune bikim di heman demê de jî nabe kurmancî bê tunekirin nabe dimilî bê tunekirin nabe. Nabe lorî û badînanî, hewramanî tev de nabe lekî nabe bêne tunekirin. Pêwîst e em em sûdê ji hemû şêwezar û zaravan û jêrzaravan bikin ji bo em karibin gavekê baş bavêjin. Belê belê mamoste belê mamoste xal bibûre bi rastî dema me ev demjimêrek û nîv saet û nîv çûye lê em ê hinekî li ser Pirsê bînerê xwe yê hêja em ê biaxivin û herdem ez dixwazim ji xwe spasiya we hemiya bikim bînerê hêja û em spasiya kak Ebdulcebar Millî jî bikin û rûpela wî û kak Derwêş Ebdulezîz jî ew her demî bi me re alîkar in û beşdar in jî em spasiya we dikin. Mamosta Xalid bînerê me yê hêja Dîlawerê Kurd dibêje, Têkiliya civakî di nav ciwanan de bandorê li ser zimanê kurdî dike yan na? Hema bi kurtahî te bersiva we de be ji ber pirsê me gelek in. Rast e. Eger pêwendiyên civakî di navbera takekesên kurd de û di navbera komên û komelên kurd de hebe ji xwe tiştekî gelekî baş e. Ji ber di bin siya wan têkilî û pêwendiyan de berî niha me got çi çêdibe? Alûgorî çêdibe. Tebadul, muqayada. Alûgorî çêdibe. Dema ku hevalê min soranî hebin, badînî hebin, hewramanî hebin, zazakî hebin, koçer hebin, efrînî hebin, ez ê bikaribim Ne wekû kesekî tenê bi zaravayê Qamişlo biaxivim yan jî tê bigihêjim. Di riya va pêwend van pêwendiyan de ez dikarim sûdê ji wan pêwendiyên xwe, ji wan hevaltiyên xwe bikim, ji wan pêwendiyan bikim ji bo ku ez ferhenga xwe ya hişê xwe dewlemendtir bikim. Ew ew hişmendiya xwe bi peyvan, bi bi derbirînan, bi şêwazan, bi forman, bi raweyan ez dewlemendtir bikim. Êdî Tiştekî gelekî girîng e û pêwendiyên civakî yên civakan ne tenê wilo, pêwendiyên civaka kurdî bi giştî bi civakên derdora kurdî re jî yên têkel yên ku di nav civaka kurdî de jî dijîn gelekî baş in pêwendî bi taybetî di nav pêkhateyên kurdî bi xwe de pêkhateyên zaravayên kurdî zimanê kurdî bi xwe de ji bo çi dewlemendkirinê. Belê. Belê, belê mamosta Xalid bibûre Xwedê min got hemarê bibûre. Li Efrînê, li Efrînê gelek peyv hene, gelekî pêwîstiya Kurdê Qamişlo pê heye. Gelekî pêwîstiya Kurdên Hewlêrê pê heye. Baş e, çima ez ê sûdê jê wernegirim? Ev a baş e. Baştir e ku ez herim ji Farisî bînim yan ji Tirkî bînim yan ji Erebî bînim. Belê belê. Rêzdar Guhar Mamo, Guhar Xan, dibêje her bijîkekî Xalid ne tenê zimanê standard pêwîst e, wisa jî tîpên standard eger em bi rastî yekîtiya miletê xwe dixwazin gelo kek Xalid jî wisa divînê? Tu jî wisa dibînî ez dibêjim te baş e. Min baş behs kir, min baş behs kir. Mebest vê ne tenê alfabeyê ye, ne tenê tîp in. Dema em bibe alfabeyek, ez dibêjim berî ku em alfabeyekê ji hemû Kurdan re çêbikin, de ka bise em em her yek em em zanibin alfabeya me çi tê de ye. Mane alfabeya ku kurmancî pê dê nivîsandin kurmanciya jorîn. Hêj pirsgirêkê wê hene. Mebesta min ne di alfabeyê bi xwe tenê de. Di alfabeyê bi xwe de jî heye heta niha hinek çê bi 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 C û H datînin. Berî niha jî min nimûneyeke iş got. Wilo ye. Ji bo hinek jê heta niha û ya ku dinivîsînin ew û ya kurmancî û ya tirkî bi kar tînin. Ev yek çi dike? Ne tenê elfabê divê bê serrastkirin bi awayekî baş û guncaw û nûjen li ser destê kesên şareza û zana û pispor. Ew elfabê çawa di rênivîsê de tê bikaranîn, di îmlayê de çawa tê bikaranîn, em wê wan nexweşiyên îmlayî yên rênivîsê jî çareser bikin û di heman demê de jî li aliyê soranî karekî wiha bê kirin û hevdem li gel wê jî deriyê danûstandinê hebe. Belê, belê. Rêzdar Mihemed Qasim Hisên dibêje mixabin siyasetê rê li ber karê serbixwe girtiye ne tenê di warê ziman de di hemî warê kulturî de jî. Gelekî spas bo mamoste Mihemed Qasim rast e. Ji xwe êşa me ev e. Êşa me ev e ji ber ku îro desthilata me rêxistinên siyasî ne pêwîstiya me bi alîkarî û piştgiriya wan heye. Êm ez nema nema pêwîstiya min bi alîkariya ez minneta wan jî davêjim. Ez pêwîstiya min bi alîkariya wan tune. Lê ev ziman alîkarî jê re pêwîst e. Ev ziman pêwîstiya wê bi çi heye? Bi bi wan rêxistin û dezgeh û desthilatên dilsoz û kurdperwer heye ku bi rastî karekî di ber de bikin. Dema ku konferansekê li dar dixin li ser ziman li ser ziman wê konferansekê li dar bixin rêxistineke siyasî ji xwe rêxistinê siyasî bêhtir vî karê wa dibin yan jî desthilat yan jî dezgehên fermî. Çi dikin? Li ser ziman konferansek çêkiriye, dire dengbêjekî tîne. Bavo ev dengbêj wê çi bike ji min re? Ma ez hatime bireqisim, ma ez hatime dîlanê bikim. Ez nehatime dengê dengê wî dibihîsim, ez li mala xwe dengê vî dengbêjî dibihîsim. Zimanzanekî werî tê bala xwe bidê bi dehan zimanzanê me li Ewropa, li Emrîka, li Rojava, li Bakurê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li Hewlêrê, li Hewlêrê Wê konferansek çêbibe, zimanzan li Hewlêrê hene, wê herin dengbêjekî ji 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 Swêdê bînin. Ê ew dengbêj li şûna ku te ew aniyê te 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 10,000 dolar lê xerc kiriye û hew. Belê belê ev ji xwe bi rastî ev xalekî gelekî giring e ez herdem dibêjim yanî yan nivîs dengbêjekî kurd yan ereb yan biyan wê bînin wê komek pere bidin we lê dema Xalid Cemîl bibe mêvanê we yanî wê minetê xwe jî li Xalid Cemîl bikin wê bêjin wela va me aniye û me di medya xwe de jî me ew navdar kiriye. Bi rastî ev xeberê te ez bi bawer im nivîskar û wî dî Ez dibêjim ti alîkarî bi wan re nabe, diçin çevbûyerka dikin, heyvekê dimînin heta hinek navenda xwe din wa ku tê de çêkir. Xeberê te. Alîkarî bi nivîsandinê û berhemên sexte re tê kirin. Na ez ne dikare min vê de bi nivîskaran tê kirin. Kî Na na teşme ez na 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 tegihê ez ez mamosta Xalid ez dibêjim dema tu herî ser medyayê biaxivî niha tu mesela niha ku ev fermî ba ku fermî ba Dema tu bê mêvanê min yanî ji ber yanî ji ber wek dibêjin tu me re westayî ev di saete te tiştên baş dibêjin heqa em wekû yekî stranbêj an yekî nivîskarê biyan em ariyê te heta ariyê derayî de jî bikin me ev tişt got. Belê. Rêzdar Belê rêzdar bi rastî ji ber demê hinekî bibûre. Rêzdar Mehmûd Ebas dibêje gelo bi kesayetî mirov dikare vî karî bi ser xê yan girîng e herê girîng e herêmê Kurdî pê rabe. Dibêjim te ev li ser vê axivî bila bibûrê rêzdar. Bes tiştekî ez bi lez vêna zelal bikim. Takekes karê xwe hey dikin. Dema ez niha li vir dibêjim minneta hemû aliyên ku ez heta to jî çavê min li destê wa yê alîkar bin, ne alîkar bi min re, bi projeya min re. Ew minnet ez minnetê davêjim. Mebest jê ez weke takekes projeya min heye. Narîn Umar projeya wê heye. Brahîm Yusuf projeya wî heye. Ebdulbaqî Huseynî projeya wî heye. Lê Eger aliyek hebe dilsoz be, dilsoz, kurdperwer be, piştgiriya me tevdan bigire, em dikarin gaveke baştir bavêjin. Her projeyên takekesî berdewam in. Ji dema Baba Tahir Hemedanî heta roja îro projeyên takekesî berdewam in. Lê karên erkên yanî erkên giştî û dezgehî û sazî Piştgirî jê re pêwîst e, alîkarî jê re pêwîst e û ew alîkarî nabe û te bera jî nema bikin. Belê rast e. Rêzdar Lîda Ger dibêje gelek kes dixwazin alfabeya birêz Bedirxan bi kar neynin û behsa alfabeya îngilîzî dikin hûn çawa difikirin? Çawa wellahî baş tê negihiştim pirs bi rastî. Dibêje gelek kes dixwazin alfabeya Bedirxaniya bi kar neynin û bêje dibêjin em ê alfabeya îngilîzî em ê bi kar bikin û zimanê xwe biçopînin, zimanê kurdî. A rast e, kengî wê bêhtir ez ê bi vê yekê re bama eger ew alfabeya îngilîzî Bi rastî bihata çêkirin û cihê xwe girtiba di cografyayeke berfireh de, di nav hejmareke berfireh de ji xelkê û ji nivîskaran re bihata bikaranîn, dibe ku wê çaxê me bigota bila. Niha rûniştin ser bê kirin û danûstandin bê kirin ka gelo ya Celadet Bedirxan yan jî ya Îngilîzî. Lê îro em dibînin ku bi sedê hezaran, bi sedê bi milyonan kes, bi milyonan kes bi alfabeya ku Celadet Bedirxan daniye bi wê alfabeyê kar dikin. Û ev alfabeya han jî hate diyarkirin li gorî bizavê û tecrûbeyê, li gorî ezmûna ku em pê re derbas bûn ku gelekî diguncê bi zimanê kurdî re ji aliyê nivîsandinê ve. Ti kêşeyên wê tune ne. Kêşeyê ke hebin kêşeyê min û ê du û ê din e. Kêşe ne di wê alfabeyê bi xwe de ye. Kêşe di wan wan rêsayên rênivîsê de ye. Ew qewaidê imlaî de ye. Ez ê çawa tîpekê ji peyvê cuda bikim û yê pê vekim, ez ê ez ê karkirin gişî yek peyvê deynim û kar kirin cuda bikim. Ev kêşe ev yê ku pêwîst e çareser bibin. Tu kêşeya alfabeyê me nedîtiyî tê de. Lê dema em tên em dibêjin alfabeya erebî naguncê bi zimanê kurdî re ji ber ku fonetîka zimanê kurdî fonetîkeke zimanê Hind û Ewropî ye û zimanê Hind û Ewropî tîpên ku tê de ne wek V, wek P, wek E, wek U gelek tîp hene tê de di zimanê ew tîpê erebî gelek deng tê de ne unîtên deng yekeyên deng tîpên zimanê erebî li gorê nayên naguncê ji ber vê alfabeya Celadet Bedirxan cihê xwe girtiye. Belê. Heta niha ti alfabeyek neketî rikeberiyê pê re ku karibe zora wê bibe. Eger zora wê Mamoste mamoste Xalid bibore bi rastî û ez li wir lî bînera jî dixwazim ji ber gelek pirs hene hema me divê hinekî em ser neku ez gotina te dibirim. Rêzdar Ebdulxenî Leylê dibêje yanî tu dibêjî Yani em karin alfabeta alfabeyeke yekbûyî em çêkin. Heger tu bêjî erê tu dibêjî alfabeya soranî baş e yan jî ya erdo farisî yan jî ya latînî. Berî niha min got. Xwe niha berî niha min got. Belê ne ez zanim te got bes hema li kurtahî. Spas mamoste Ebdulxenî. Alfabeya latînî Diyar e ku alfabeya latînî bêhtir digunce bi zimanê kurdî re. Jixwe ev mijareke din e em dikarin carekê rûniştineke din li ser vê biaxivin. Lê li gorî berhemên ku derdikevin em bala xwe didinê ku xwendina bi tîpên latînî gelekî hêsantir e ji xwendina bi tîpên aramî û erebî. Ev nayê wê wateyê ku em dibêjin ew nivîsandina bi tîpên erebî yan bi tîpên farisî yan bi tîpên îngilîzî yan bi tîpên erebî nizam aramî ne baş in. Na, lê em dibêjin di aliyê zanistî de nivîsandin bi tîpên latînî û bi taybetî alfabeya ku Celadet Bedirxan daniye, alfabeyeke cihê xwe girtiye û tekez bûye ku ev alfabe gelekî şayen e ku bê bikaranîn. Belê, rêzdar Mirwan Berekat dibêje, ya rast ew e ku hemû zaravayên kurdî çend kesên şareza bi nav bibin û li hev bicivin tabî ser li ser asta Kurdistanê be da ku ji bo kiryareke zimanê kurdî ava bikin lê divê her kesek ji wan bi pêtirî zimanekî zanibin. Rast e, rast e. Xwe divê wilo be. Divê bêhtir ji zimanekî zanibe û divê divê ew kesên di vî warî de kar bikin bi kêmanî bi kêmayî bi bi du zaravayên kurdî jî bizanibin. Bizanibe. Ji bilî wê jî kesên pispor bin û şareza bin li nav di nav wan de jî kesên akademîsyen jî hebin. Akademîsyen bi taybetî di warê zimanzanînê de. Û ji bilî vê tevî Em nikarin bêjin de bila wilo bibe ji ber ku dema wilo bibe dîsa ew kesên ku ne pispor in wê xwe bidin pêş û kesên pispor û xwe fedî bikin wê li mala xwe rûnin. Divê desthilatek hebe, lêvegerek hebe, ew lêveger xwedî desthilatek be, xwedî biryar be, xwedî karînên karînên cîbicîkar û karînên darayî be ku Kes nikaribe rikaberiyê pê re bike. Dezgehek bê avakirin, ew dezgeh di nav xwe de ji hemû zaravên kurma zaravayên kurmancî li xwe bigire kesên pispor û şareza. Belê belê. Em bi hêvî ne, em bi hêvî ne ku ev tişt çêbê, ev xewna me hemiya ye mamoste Xalid. Rêzdar Hisên Berzencî dibêje, Erebî wek ziman bi sedên salan kar jê re hat kirin heya bû zimanê îro. Belê. Belê. Me rast e. Kurdî jî dikare di dema ku dema ku zimanê erebî bû zimanê standard el-lugatul arabiyetul fusha çi kir? Sûd ji zimanê Qureyş wergirt lê negot zimanê Qureyş ji zaravayê Qureyş mebest jê ew ew jî ew nav lê dikin elsun jî û lugat jî nezele Qur'an ala seb'i lugat wilo wek ew dibêjin ev wextê dema ku dibêjin nezele Qur'an ala seb'i lugat bi erebî naxwe Qur'an ne ser zimanê Qureyş tenê daket Qur'an rast e kakilka vê projeyê Kir zimanê Qureyş, zaravayê Qureyş. Lê lê ew zimanê zimanê li derdora Qureyş, ew zaravayên derdora Qureyş piştguh nexist. Guhdan bi wan jî kir û ji wan jî anî tevlî ya zimanê Qureyş kir, zimanek zimanek derket îro ez û te jî dikarin bi wî zimanê erebî yê standard bi awayekî xurt biaxivin bê ku em têkevin şaştiyê. Çima? Ji ber ku zimanekî rêsakirî ye, standardkirî ye, sîstematîkkirî ye, organîzekirî ye. Û tiştekî dî jî mamosta Xalid yanî ereba ne ev tenê ev her heft zarav an ziman heta hinek peyvên biyanî jî nav de hebîn dîtin ku gelê ereb bi van peyva diaxivin û wek yanî ketine nav zimanê erebî de ew jî bi kar anîn û kirin nav zimanê xwe yê yekbûyî de. Yanî em dikarin em vê tiştê jî bikin. Ne şerm e li cem we, belê. Lê cudabûneke me heye niha îro rewşa rewşek din em tê derbas dibin. Ji ber ê wan jî bi heman tîpan dinivîsandin bi yek rengê tîpan. Ê me ev kêşe li cem me heye. Ez ji ber vê yekê dibêjim li ser qonaxên ku em tê de derbas dibin heta em bigihêjin qonaxa dawî ya Karê rasteqîne ji bo standardkirina zimanê kurdî çi ye? Yek jê yekem qonax ku ev proje tê derbas bî standardkirina her zaravayekî kurdî cuda ji zaravayên din. Yekkirina alfabeya nivîsandinê bi zimanê kurdî li ser asta hemû zaravayan bi hev re. Yekkirina rênivîsa zimanê kurdî, yekkirina rêsayên pêkan û sereke di rêziman de. Rêziman de Dema ku hevbeşî hebe em wan jî bikin yek û her wiha berhevkirin û amadekirina ferhengên hemareng ji zaravayên cuda cuda. Mamosta berê mamosta Xalid bibûre eynen pirsek dijî her bêje pirsa min ji rêzdar Xalid Cemîl re li rexê rêzimanî de cudabûnê di navbera Soranî û Kurmancî de heye yan na ez dibêjim te niha ji xwe bersiva vê tiştê da. Ez bi bawerim te ev tişt baş zelal kir. Rêzdar Hemrîn Ramadan dibêje di Kurdî de pey tîbin hene nînin wekû ha, sad, dad, zal, ta dibêje ev ê he nînin. Dibêje ev peyvê he derbasî zimanê Kurdî bîne ji bin bandora tenê misilmantiyê li ser civaka Kurdî. Rast e ev tîpên ku hene li hin deveran hin dibe dibe xebxeb hin dibe xebxeb ji vê nare dibe xebxeb hin dibe xebxeb hin dibe xezal hin dibe xezal ev ev diyardeyên dengdanê diyardeyên dengdana gotinan axaftinê diyarde ne ji navçeyekê ne weke navçeyeke din e. Her navçeyek heye ketiye bin bandora bandora erebî. Navçeyek heye heye ketiye bin bandora tirkî. Niha li li hinek herêmên Kurdistana Bakur hene li şûna ku bêjin Emerîka dibê Emerîka. Li şûna ku bêjin budce dibêjin putçe. Li şûna ku bêjin teyib dibê dibê teyib. Yani ev ev xwecihî ne ev guhertin ev diyarde ne peyda dibin di hemû zimanan de. Di erebî bi xwe de jî ev kêşe heye, di îngilîzî de heye, di frensî de heye, di soranî de heye. Ev tiştekî asayî ye. Lê kar li ser divê bê kirin. Îcar mamoste Narîn li ser pirsa berî vêna ew mamosteyê ku pirsî. Ez dixwazim vê yekê bêjim. Çawa em diwêrin behsa standardkirina zimanê kurdî bikin heta roja îro atlasek zimanê kurdî cemetine. Atlas mebesta min cê nexşeyek xerîteyek di wê xerîteyê de bi awayekî zanistî ne siyasî û îdeolojî bi awayekî zanistî xal bi xal hemû zaravayên kurmancî û navçeyên wê yên cografî bêne diyarkirin û di hundirê her her navçeyekê de jî ew jêrzarava, şaxên zaravayan û devokên ku hene bêne diyarkirin, xerîte, nexşe. Çawa em diwêrin ez niha şerm dikim ku ez behsa mijarekê dikim ku gavek xweşikayî bi awayekî baş tê di nehatî avêtin. Bi rastî karesat. Em bi hêvî ne mamoste Xalid ev tişta ku tu dikî ev karê pîroz û giring tu dikî ku sibe bibe gava yekem yan jî bibe bingeha ev xewna ku em hemî li pey dikevin. Biborin binêrê hêja yanî ku me pirsa wan bersiva pirsê wan nedayîn ji ber dema me jî gelek nemaye û bi rastî mamoste Xalid ser hemî tişî ez dibêjim axivî û gelek pirs hebîn ji ber ku bersiva we dabî min ew pirs nekirin. Tenê ez dixwazim bêjim bînerê hêja ev xeleka min ya dawî bî di vê plana min ya sê heyva çar heyva de Ji ber ku bi rastî min sê çar plan dabî ber xwe, min gotiye her planekî sê heyv in heta çar heyv in. Ev ji 27 heyva yazdehê heta niha pêncê heyva sê plana min ya yekê bi dawî bî. Plana duyemîn wê li ser navdarên me be, navdarên Kurd di hemî wara de, di hunerê de, di çandê de, di wêje de, tore de, di kunevaniyê de ez ê sê çar heyva li ser wa jî em ê biaxivin. Tenê wêne mêvan bin, ez ê li ser jiyana wa biaxivim, ser tiştê wa, em ê stranên wa pêşkêş bikin, em ê helbestên wa hebin em ê bixwînin û plana sê piştî sê çar heyva û li ser xorta bê ji ber vê yekê min kir vê plana xwe ya niha de ez xorta bikim mêvanê xwe lê dîsa min got ez ê xorta bihêlim piştî sê çar heyv dî wê plana sê wek me gotî Ê programa me li ser xorta bê, em ê xortê xwe bînin, belkî car bi car carna em mamosteyên weke Xalid Cemîl jî bi wan re bînin û wê biaxivin çi êş û janê we hene, çi xwestekê we hene, çi daxwazê we hene ji hemî aliya ve û vê ca belkî divre em hinekî pispor bînin ku bersiva wan bidin ku bi hevdu re bidin bistînin ka wê belkî em tiştna çareser bikin. Bînerê hêja ez ji dil spasiya we dikim. Ez gelekî kêfxweş im ku ji 27 heyva yazdehê heta niha min 15 xelek me pêşkêş kirine û nêzîkê sih mêvanê me yê hêja bi me re bîn. Ez spasiya we sih mêvana hemiya dikim û mamoste Xalid ez gelekî keyfxweş im ku min xeleka dawî ji plana yekem ji programa me min bi te dawî kir. Mijareke gelekî xweş e û te tiştên gelekî xweş got. Ez dibêjim bînerê me jî gelekî keyfa we ji vê mijarê re hat. Dîsa ez dubare dikim, dîsa ez dubare dikim. Gelê me yê hêja, xwe û birayê me yê delal. Dema Xalid Cemîl tê dibêje ez bi hêvî me hûn bi çi zimanî biaxivin, hûn binivîsin, hûn sed zimana jî zanibin û hemî zimana jî zanibin bilanê lê li zimanê xwe yê Kurdî guhdar bin, xwe fêrî vî zimanî bikin. Xalid Cemîl ne dadger e heta werê bêjî divê hûn vê tiştê bikin. Tenê weke xwestekekî ye. Ya doyê dîsanê ez erê dikim çi kesê xwe dibînin hezkiriyê zimanê kurdî û yê ku ne rexnevan in û xwe dibînin rexnevan û şaştiyê wa yê ziman jî hene dema bibînin gelê me di çi warî de di konevaniyê de bê di warê wêjeyî de bê çandî de bê dema hinek nakokî yan jê bi jevdû fêm nekin tiştin di navbera wa de çêbin ev kesê he heger ha bivê hûn dilsozê miletê xwe bin Nerajin galalonê, gazê û mazotê di wê çiriska weke hûn dibînin, hûn dibînin çiriska agir pê de nekin û bila ew çirûsk nebê agir û nebê volkan. Tenê heger hûn dilsozê gelê me ne, hûn dilsozê zimanê xwe ne, wêjeya û çanda kurdî ne, werin di navbera min û Xalid Cemîl de xweş bikin wek me gotî û şaşiyê wan ji wan re bêjin di çi alî de bê. Bînerên hêja em dîsa ji dil spasiya nivîskarê hêja û ez dema ez bijim zimanzan belkî ew bêje ez ne zimanzan im lê ez dibêjim wê bîner jî bi min re bêjin û erê bikin ku Xalid Cemîl zimanzan e jî yê rêzdar Em hêviya pêşveçûnê û serkeftinê jê re dikin û ka gotina te ya dawî çi ye mamoste Xalid? Gelekî spas mamoste Narîn û spas ji hemû xwişk û birayên ku bi me re bûn me ew jî bi xwe re westandin. Ez dixwazim a dawî bêjim puxteya xulasa vê axaftinê. Bi standardkirina ziman Hemû Kurd wê di nivîsîn, axaftin û danûstandinên hevdû de bigihêjin. Li vê derê jî yekkirina alfabê û rênivîsê du gavên sereke ne ji bo ku bandorek li ser vê planê bê kirin. Ev yek. Ya din standartkirina zimanê kurdî nayê wê wateyê ku ku soranî dev ji soraniya xwe berdin, kurmanc dev ji kurmanciya xwe berdin, zaza dev ji dimiliya xwe berdin û hewramanî dev ji hewramî berdin û hemû bên ji xwe re bi zimanekî din biaxivin wekû bi elm zimanê îngilîzî yan jî çînî. Mebest ne ev e. Standartkirina ziman zimanek di riya perwerdeyê re, di riya ragihandinê re, di riya dezgehên fermî re, di gelek rêyê berî niha me behs kir, di wan riya re zimanek bê kar li ser bê kirin ku ne merce ew ziman di kolanê de, di bazarê de bê bikar anîn û di bazirganiyê de bê bikar anîn lê di dezgehên fermî de, di dibistanan de, di pirtûkan de, di pirtûkên perwerdeyê, materyalên perwerdeyê de, di ragihandinê de bi wî awayî wê zimanek hebe ku hemû Kurd ji hemû zarava û şêwezaran têbigihêjin û di heman demê de jî her zaravayek wê parastî be wekû ku niha heye. Wekû em îro zimanê erebî li ber çavê xwe bigirin ma hebûna el erebîye el fusha bûye sedem ku zimanê libnanî û iraqî û xelîcî û siûdî û mexribî tune bin nebûye. Em nepirsin ji standartkirinê. Standartkirin wê bibe wek seywaneyekê, wê bibe weke mertalekî ku me biparêze, ku nasnameya me biparêze û zaravayê me jî biparêze û danûstandinê di navbera wan zaravayan de dirust bike, wan jî dewlemend bike û ew zimanê standard jî bi wan zaravayan xurt û bihêztir bibe. Ez dîsa spasiya we tevdan dikim. Spas xweş. Bînerên hêja dîsa bi navê Peyv TV kanala Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd li Sûriyê em spasiya mêvanê xwe yê hêja Xalid Cemîl Mihemed dikin û spasiya we jî dikin û mamosta Xalid bes bi me re be piştî em dawî jî bikin em ê bi hevdu re biaxivin bi xatirê we û heta plana me ya doyê bimînin xweşiyê de.